بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وقرابته وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعلى آل كل وأتباع كل أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، آمين. Silav û rehmet û bereketê Xwedayê mezin li we hemiyan bin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vê sohbeta me ya hêja bîranîna salvegera şehadeta Şêx Seîd Efendî û 46 heb hevalê wî û nirxandina bûyer û lêqewmînên ku nû di welatê me de rû didin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Şixwe mesela me îro ev e, piştî ku 100 sal eynî weke sibê sala 1925, 29 Hezîranê îro bû 2025. Dîsa 29 Hezîranê. Ferqa insanê şehîd û miriyekî Musulmanayî normal Dinak çaçşa. Heyanî Sureyyayê sera li ser vê axê heyanî stêra Sureyyayê ew ji hevdî heye. Bereketê Xweda Celle Celaluhu, inayet û tewfîqê Xweda Celle Celaluhu ku bi şehîda re kerem kirine li dinya û li axiretê û di alema goristanê de nayêne jimartin. Yek jê ev e çawa ku di wehya Xweda de tê diyarkirin ku namirin, ne ji xwe ruh namire, cesedê wan jî namire, narizin û kengî gava gorên wan werine vekirin, eynî weke saeta ku tê de şehîd bûne. Bi eynî vî çendî bîranînê wan jî teze ne daîmî. Daîmî pêşîvan û pêşkêşê wî gel û welatê ku lê şehîd bûne û ti carî ji bîr nayêne kirin. Gava em behsa eshabê Uxdûd wanê ku di xendeqa de hatine şewitandin, berî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem teqrîben dora 100 salî mîna ku yanî bûyer anaka rûdabe wisa em bi wisa nûjen tînine bîra xwe û hê teze mîna ku hê kefenê wan şil be û mîna ku do pêr ev hadîse qewimî be. Ji ber vî çendî yanî ferqa salekê û 10 sala û va bû 100 sal jî. û ê eshabê Uxdûd ê berî wan Zekeriya û Yehya û hê berî wan jî yanî wextê em behsa wan dikin di wehya îlahî de em tînine ziman yanî weke ku îro çêbûbe. Ji xwe jî em ê anha bidine îfadekirin. Ji xwe ji îro pê ve misyona ku Şêx Seîd pê re rabû wê ji me re lazim bibe û em ê wê nûjen bikin û em ê bi nûjeniya wê dîn û dinya gel û welatê xwe rûzgar bikin înşeallah. Bi rastî berî anaka bi sed salî sala 1916 17 ku em bistînine nezera îtîbarê avakirina neyne. Gava ku axa Împeratora Osmanî ji hev hate pijilandin, perçekirin û her kesî ji xwe re ciyek girt, Kurda tenê cî negirtin. Çima cî negirtin? Çimku Xerîtekirina Rojhilata Navîn wê çaxê bi destê Îngilîza û Fransa hate xerîtekirin, hate çixêzkirin û siyaseta dinyayê, emperyalîzma dinyayê wê çaxê bi qerar bû ku gereke cî nede Kurdan. Îce Kurd bi xwe jî ne gelekî amade bûn ji çêkirina dewletê û veqetandin û serxwebûnê re. Û dinya jî bi qerar bû gereke cî ji Kurdan re nehata danîn. Yanî yekayekê şêx û alimê Kurda yan jî zana û rewşenbîrê Kurda çiqas tev li viyan, çiqas xwe tev dan jî lê li gorî dinyayê gereke çênebûna çênebû. Şêx Seîd di hengameke bi vî awayî de ku dinya bi qerar bû gereke cî nede Kurda û ji bona ku Kurd bi temamî heya ebedî nemirin, Şêx Seîd û hevalê xwe Seyid Ebdulqadirê neviyê Seyid Taha li Îstenbolê dest bi serhildanê kirin û wê şerek li dar xistana heke dewlet wernegerandana jî wê Kar û xebatekî gelekî mezin bikira lê berî mîadê xwe hate sabotekirin. Bi qerar bûn ku di gulana 1926 a de gerek serhildan çêbiba lê sabote kirin yanî ji hevalê Şêx Seîd û ê nêzîkî wî ji hevalê wî yê nêzîk Hevlingê wî û pismamê Xalid Begê Cibirî bi Ne Mistefayê Bêkemal re di peywendî û têkiliyê de bû û çi çêdibû ji destpêka serhildanê, ji destpêka ku Şêx Seîd ji mal derket heyanî ku serhildan şikest, gav bi gav bi têlgrafê xeber dida. Ji ber vî çendî. Di sibata 1925 de şer derxistin, Şêx Seîd Efendî û hevalê wî mecbûrî şer kirin û heya gelek koşeyê Kurdistanê jî ji vê yekê tune bû. Heta di esnayê şer de Şêx Seîd mektûb ji geleka re şand û gelek pê hisandin û gelek dawetî cîhadê kirin. Lê li gorî fêhmkirina dinyayê, li gorî fêhmkirina ber çav serhildan şikest. Lê ma bi re serhildan şikest yan na, li cem me serhildan neşikestiye. Cem me Şêx Seîd nemiriye. Li cem me Şêx Seîd qels neketiye. Piştî sed salî jî mîna ku berê me got, eynî weke îro em anha sibê em ê herne ser mezarê Şêx Seîd Efendî weke ku em nû wî yanî vedişêrin û nû wî bi cî dikin, em bi vî çavî lê dinerin, sibê jî em ê bibêjin di axiftinê xwe de Şêx Seîd di dilê her misilmanekî û di dilê her kurdekî de textê padîşahiyê vegirtiye û li ser wî textî pal daye û bi gotin û şîretê xwe her gotin û şîreteke wî ji peyrewê wî re û ji bona rêwingiyê rêbaza wî fermaneke humayûn, fermana sultanî ne. Fermaneke sultanî ne û eyn em wê fermanê bi wî ewayî em werdigirin û di dilê xwe de bi cî dikin û bi zimanê xwe dibêjin û em ê di Kar û xebatê xwe de jî izna Xwedayê mezin em ê bidine xuyakirin. Ji xwe yanî her kes dizane Xweda Celle Celaluhu ku ji pêxemberê axirê zeman re jî ferman dike inneke meyitun we innehum meyitun yanî bera umrê te çiqa dirêj be jî rokê ev umr wê xelas bibe. Û dost û dijminê te û her kes jî wê ji wê tamê wê tama mirinê tam bikin. Ji xwe Şêx Seîd wê biçûna. Şêx Seîd heta naka nedima. Lê gava ku ne bi vî awayî Şêx Seîd biçûna, weke miriyekî misilman ay normal Wê heta demekê Quran û Yasîn li ser bihata xwendin, wê bihata jibîrkirin. Îro me vê nifşa ku em di ciyê torinê wî de ne, çimku torinê wî anaka bi me re ne, yanî me yê jibîr bikira, me nizanibû yanî Şêx Seîd kî ye, çi kesek e ku hineka torinê wî, neviyê wî behsa wî bikira jî me yê bigota gelo ev kî bû, çi kes e. Lê ne bi vî awayî ye. Zeman fitilî, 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 fitilî îro zarwê vî welatî bîr birin, fêm kirin. Dinya kesek di halê xwe de nemaye. Şeytanperest jî li dinyayê rabûne ji bo xatirê doza xwe bi temamê mana fedakariyê samîmiyeta xwe dixine holê û xwe didine girtin û xwe didine kuştin û weke dozekê weke her dozê yanî bi temamê fedakariyê pê re radibin. Ji hêla dinyayê de, ji hêla heyatê de yanî koçer jî qereçî jî. Qereçî jî bûne dewlet û kesek bê dewlet û bê serxwebûn nema li vê dinyayê, Kurd jî çav li vî tiştî dikin û lê belê mesele çi bû? Hem teqdîra Xweda Cele Celaluhu gava ku Xweda dixwaze teqdîra xwe pêk bîne, sebeb û zemînê pêşî jê re hazir dike û teqdîra xwe li ser wê zemînê bikar dide bikaranîn. Dinya jî îro ne Yanî hê bi temamî ku berê xwe nedabe Kurdan jî lê belê îro siyaseteke dinyayê tune ku bibêje bera Kurd serxwebûna xwe bi dest nexin, bera nebine dewlet, bera nebine xwediyê statuyê. Dinya jî weke deqereke, weke eybeke mezin di eniya xwe de weke deqereke reş. Yanî di eniya xwe de dîtin û her kesî jî di eniya wan de dî ku ew qest û xereza bêwijdanî bi Kurdan re hate kirin, wan jî dît û xelkê jî dît û yanî îro dinya li vê yekê poşman bûye lê belê dinya ne bi awayê misyona Şêx Seîd vî tiştî dixwaze malûm e, malûmê her kesî ye. Mesele îce dimîne li ser peyrewê Şêx Seîd, rêwingiyê rêbaza wî. Ji zû ve zarwê Kurda rabûne, rabûn lê belê di 1925 heta 26 a de li Lozanê Dinyayê û rejima TC miletê Kurd xapandin û serok û şêx û alimê wî xapandin û di Lozanê de ji temamê hiqûqa bêpar kirin. Ev tam sedsala Lozanê jî derbas bû. Ev Lozan jî wê di bin linga keve. Ev wê Hengameke du wê dest pê bibe. Xweda Celle Celaluhu zemînek ji peyrewê riya Şêx Seîd re îro aniye holê, valayiyek dike li vî welatê me çêbibe. Ev valayî lazim e were dagirtin. Lazim e were dagirtin çimku Ti kes vê rezaletê nema qebûl dike. Yanî ne misilman û ne ê ne misilman li ser çi dînî dibe, li ser çi mezhebî dibe kes nema vî tiştî qebûl dike. Vê rezaletê, vê sertewandinê, vê xweradestkirinê, vê perîşaniyê, vê belengaziyê, vê jarbûnê, vê bêparbûna ji temamê hiqûqa Û yanî dînê me jî yasax e û dinya me û her tiştê me jî temamê pîroziyê me ji me hatine stendin û di bin linga de hatine pelixandin, kes yanî nema vê vî tiştî qebûl dike. Ku hinek xwe radest bikin jî, hinek biwestin, hinek jê bigerin jî wê nifşekî din rabin. Yanî rabûna Kurda ji bona hiqûqê xwe yî îlahî û hiqûqê dinyayî yanî weke derxistina modelekê ye, weke derxistina modakê ye li dinyayê. Ji Kurda re ev tişt ne zehmet e. Lê Gava ku Şêx Seîd ranebûna ji me re nîşan dananiyana, me yê îro bigota gelo ma em ê bi çi awayî rabin? Em ê li ser çi nêtê, li ser çi rêbazê, berê xwe bidine çi armancê, li ser çi daxwazê em ê rabin, em ê gelekî li xwe biheydiya. Gava ku em bixwazin misyon û rêbaza Şêx Seîd bidine Nasîn bi kelîmakê Şêx Seîd de'wa rizgarbûna dîn û dinya vî welatî kir. Şêx Seîd ji me re bû nîşanek. Gava ku îro em rabin em li xwe naheyîn. Şêx Seîd alimekî Îslamê bû. Îcaza hedîsê ji alimê Medîna Munewere girtibû. Ne weke va melayê me yê kurmanca yanî wilo belengaz û dinya dinya xwe nas neke û melayê me û şêx şêx û melayê me dîn dîn jî nas nedikir. Eqîda cebrî ew eqîda murcîe ku em dibêjin û dibêjin dibê yanî însan ti carî kafir nabe. Însan ti carî ji dîn dernakeve. Û em nizanin kî di dilê xwe de niyeta wî çi em pê nizanin. Yanî hema nêzîk e ku bê Firewn jî ne kafir e. Û ji xwe şeytan li gorî vê vê bîr û baweriyê ji xwe şeytan ne kafir e. Çunku şeytan baweriyayî bi Xwedê Teala hebû. Yanî şeytan çima ji dergahê Xwedê Teala hate avêtin? Ji bo ku Xweda Celle Celaluhu gotê bi meznaya Adem tê li meznaya Adem min kurê Wî jî li gorî xwe got ez ji te pê de kesî nas nakim. Ez ji te pê ve serê xwe ji kesî re danaynim. Lê ehmeq bû. Yanî fermana Xwedê Teala şikand got te ferman got te ferman şikand. Yanî a bi vê mala mala xwe xera kir, mala xwe wêran kir. Lê yanî şeytan ji xeynî Allah Teala serê xwe ji kesî re netewandiye, ji kesî re secde nekiriye. Quranê de jî wextê ku dibêje fesecedû îlla îblîse eba westekbera we kane mînel kafirîn. Ne ku yanî Xwedê Teala hebûna Xweda man derkir û û yanî ji emr û fermanê Xwedê Teala bawer nekir. Mesele ne ev bû. Xwedê Teala ferman lê kir ew jî li ber fermana wî asê bû, kurmanciya bêberizî. Berizî li hember wê fermana xwe da û xwe ji Adem meztir dît û bi vî awayî wekana mînel kafirîn bû kafir. Bera qe îmana wî hebe jî. Delîla herî mezin ji bo pûçbûna vê eqîda murcîe ev ayeta kerîme ye. Yanî Kufr yan bi niyetê û baweriyê ye, yan bi ziman e, yan jî bi hinek fi'l û hereketa ye. Zimanê xwe bibêje bê wehya îlahî tune, muesesa pêxemberiyê tune, Xwedê Teala ne qadir e, Xwedê Teala her tiştî nizane, Ev jî mucibê kufrê ye. Di dilê xwe de bera çi dibêje bera dibêje. Bera di dilê xwe de 24 saetê xwe zikir bike. Ev peyv mucibê kufrê ye. Yan jî mesela bi destê xwe yan bi lingê xwe mesela pêl Quranê ke. Bera di lingê di dilê wî de çi hebe çi dibe bera bibe. Bera dilê wî ji 24 saeta zikrê Xwedê Teala jî bike ew însan kafir e. Yan bi destê xwe yanî Quranê heqaretê li Quranê bike. Evanê ku hukmê Quranê yanî hildana ji ji jiyanê hildana alîkariya wan bike. Yanî Ferqa vê û ferqa ku serê xwe ji senemekî re ji pûtekî re deyne ferqa va her duya tune. Ferqa va her duya tune. Îca yanî me ser çi anî em ji bo çi ketine vê vê dabaşê? Şêx Seîd wisa nebû. Şêx Seîd li ser zahirê hedîsê yanî bi îcaza hedîsê girtibû. Şerîeteke li ser esasê hedîsê hîn kiribû, bawerî pê anîbû. Yanî wextê ku di di mehkemê de jê dipirsin dibê te zarûyê misilmana berra ber hev dan, Tirk û Kurd birayê hevî misilman bûn te berra ber hev dan te bi hev dane kuştin, dibê na min misilman bi hev nedane kuştin. Di navbera me û we de şerîeta Îslamê hebû. Wextê we şerîeta Îslamê rakiribûn ke bûne kafir ê me jî em bi misilmanî. Şerê kafira dikin. Mistefa Sebrî Efendî Şeyxulîslamê dewra Reşad bû, ne Mistefa Bêkemal ferman di heqê wî de deranî ku wê wî bi dar veke, ji xwe re xelas bû çû Misrê kitêb nivîsandin, Mewqiful Ilmî wel Alemî, Mewqiful Ilmî wel Mewqiful Eqlî wel Ilmî wel Alemî min Rebbil Alemîn navê kitêba wî ye di cildê ewil de di sehîfa 184 de sê cild in kitêba wî me xwendiye kitêba wî gelekî hêja ye. Dibe ku hinek ji dewletê Ewropa ji va dewletê fila van dewletê ku yanî dîne dînê wan ji xeynî dînê Îslamê Li hember vê dewletê rabin em ê alîkariya wan bikin. Çimku ew filan e dînekî wan heye, evana murted in dînê wan tune. Kemalîzm heta îro ev e. Yanî belkî hinek însan carna hinek însanê bi limêj û bi destmêj çûne ser fermandariyê, çûne ser vî kursiyê şeytanî lê yanî rastî ev e. Rastî ev e. Hukmekî murted e, ê ku pê emel dike jî murted e. Ne li ser ti dîna ye jî, çimku dînê dewletê tune ye. Dînê dewletê tune ye. Dînê şexsa heye ye dibe ev misilman ev. Ew jî ji nasnameyê ew jî waye beranîne. Ev file ye, ev misilman e, ev axir bê çi ye, ema dînê dewletê tune ye. Dewlet bê dîn e. A bi vî awayî Şêx Seîd bîra vê meselê dikir. Şêx Seîd jîr bû. Ne weke însanekî weke şêx û melayê dewra xwe bû. Em peyrewê jî wî jî em îro bi vê bi vî çavî, bi vê nêrînê em bi vê bîr û baweriyê em vê meselê dinirxînin û li hember wê tev digerin. Ê ku îro bi hezara pera ji wan distînin û dikevine himêzê wan û li ser sifrê wan tirşik û ziqûmê bi hev re dixwin, yanî ew ne di nezera îtîbarê de ne, ew lêmişta ber leyiyê ne, ew pûş û pelax in, îtîbar bi wan tune û ne ne însan in ne heywan in, ji heywana jî gelekî di binya heywana re jî çunku Quran ku dibêje in hum îlla kel en'amî bel hum adall weke terş in belkî ji terş jî hê berjêrtir in. Çunku terş nêriyê malekê here nav bizinê maleke din, beranê malekê here nav mêşinê maleke din, yanî beranê wê malê li hîsabê wî nayê li ser Wî qewmê xwe li ser wa tebeê xwe dixeyîde. Însanê ku li ser dînê xwe, li ser pîroziyê xwe, li ser erda xwe, li ser zimanê xwe, li ser tiştê ku Xwedê Teala, hiqûqê ku Xwedê Teala danê li serê nexeyde, a îşte ew jî weke yanî ew beran, ew nêrîn ne deyûs e, dîkê wê malê ne deyûs e, ema ev însan deyûs e. Gelekî efû bikin. Berê me jî ne li kesî ye, herhal de em behsa kesî jî nakin. Qaîdekî umûmî ye, em vê meselê tarîf dikin, vî derdê xwe bi hev didine zanîn û bi hev didine bawerkirin. Bera kesek jî gazina ji me neke. Seydayê Mela Eliyê Zîla digot, Em kevira davêjine kortikê şeytan, te dî melakî bi şaşik serê xwe rakir got çi kevirê we ne lo? Em bê heyran ma tu dûr de pîşê te dûr de çi ye? Em kevira davêjine şeytan ma pîşê te li wê rê çi ye? Yanê ême em şeytan diricimînin heya me ji filan û bêvan kesekî tune ye. Lê însanekî ku xwe ileh bide pêşiya kevirê me ê piştî ku me kevir avêt yanî em nizanin wê li ku keve. Em nema karin wî kevirî vegerînin. Ev ne sûcê me ye. Ez bi zimanekî vekirî ji vê saetê bi şûn de ji gelê xwe re. Ji welatiyê xwe re dibêjim dem dema rêbaza Şêx Seîd e. Yanî li gorî Xwedê Teala eql daye me. Em berî gelê xwe û welatê xwe gelek tişta dibînin. Gava ku gel û welat tev de bi tiştekî hisiya bi rastiyekê û nû yekî weke min got yanî di sohbeteke wisa de di hilkeft û munasebetekê de ji milet re got ma çi qîmeta wê heye. Ev ne rêberî ye, ev şûndemayîn e. Rêber gereke berê, berî lêqewimînê, berî zeman û hengama lêqewimînê gereke di bîra miletê xwe bî. Belkî îro em nikarin her tiştî bibêjin, ne ji tirsa dijmin em nikarin bibêjin. Ji bo ku gelê me dilê wî birîndar e, gelekî zulm û neheqî dîtiye, em ditirsin gelê me ji me fêm neke û berê me bide cîkî din yan jî me dijminê xwe yanî nas bike ji bo vî tiştî hê jî em dibêjin yanî em Dibe ku em tiştna nebêjin. Anaka dibe ku em tiştna nebêjin lê çawa ku ez bi we re xeber didim hûn dengê min dikin, hûn di dengê min de şibhe nakin. A di vê de jî şibhe nekin, di vê de jî şibhe nekin. Zeman, dem, dema misyona Şêx Seîd e. Dem dema eqîda tewhîdê ye, dem dema şerîeta îslamê ye, dem dema ku dîsa weke berî niha bi salî em dakevine holê û em bibêjin em doza dîn û dinya Kurda dikin. Ne ya Kurda tenê ya xelkê vî welatî, ya Kurdistaniya dikin. Em doza rizgariya dîn û dinya Kurdistaniya dikin. Yanî ê ne misilmanê di nav me de jî wê ji xwe re dibin de bistirin. Filê vî welatê me yî ku me nas dike û qewimiye, qewimiye di civata de, di sohbeta de, di munasebeta de qewimiye. Yanî mezinê wan, rêberê wan jî di munasebetê me de çi hatine mikrofon ji destê me girtine û ji yanî cemaetê mezin wan cemaetê mezin re gotine Ya Rebbî ev tişta ku Seyda dibêje rokê berî rokê, saetekê berî saetekê were ji bo ku em û misilman ji xwe re tev de di bin sîbera wê de ji xwe re bistire. Ez zanim îro hûn gelek tişta li der û dorê me dibînin bi navê Îslamê xelk xwe di dêra de xwe perçe werçe dike û xelkê di nava nimêjê de xelkê dêra jî bi xwe re perçe dike bazara camiya bi ser ehlê nimêjkera de yanî dide erdê û sedê însana yanî perçê canê wan jî îdî nema ji hev têne naskirin. Îslam ji vî tiştî bêrî ye, Xweda ji vî tiştî bêrî ye, Pêxember ji vî tiştî bêrî ye, em jî ji vî tiştî bêrî ne, em ê bi vî tiştî jî musaede nekin. Em ê musaede nekin jî ku bi navê Îslamê ev neheqî li file û nemisilmanê nav me were kirin, em ê musaede nekin çimku berî her tiştî ev neheqî bi me re ye, bi me re tê kirin, li hember me tê kirin. Li hember misyona Şêx Seîd tê kir. Li hember doza îlahî tê kir. Çimku bi hezara, bi dehê hezara, bi sedê hezara belkî bi milyona dibe sebebê ku xelk ji dîn derkeve. Zarokê ku berê zarokê misilmanayî ku dîn de ne yanî dibe sebebê ku xelk ji dînî îslamê, ji pêxemberê îslamê, ji xwedayê kaînatê bireve û jê nefret bike. Em ji vî tiştî re musaade nakin. Berî her kesî ê ku vî tiştî bibêje em ê lanetê li wî însanî bikin. Em ê wî însanî bihetikînin û gava ku hêz di destê me keve, hêz û derfet. Di destê me kevin jî em ê wî cezakî û hêjayê wê wî sûcê wî ye jî em ê bidê. Çunku riya me digire, çunku doza me diewqîne, çunku pêşketina me pêşiya me dibire. Em ehlê vî welatî tev de birayê hev in. Helbet Kurdistan 4-5 perçê Kurdistanê gava ku em bidine ser hev, li gorî hineka 40 milyon, li gorî hineka 50 milyon, li gorî hineka 72 milyon. Ev milet tev de birayê me ye. Tebîra Quranê birayê me ye. Çunku Xwedê Teala ji kafirê qewmê Nûh re jî dibê birayê wan ê Nûh ji wan re got ma hûn ji Xwedê natirsin. Pênc ummetê pêxembera ku kafir bûne, baweriya wan pêxembera nehatiye, dij dijberê pêxembera bûne, Xwedê Teala dibêje dibê birayê wan. Birayê wan ê Hûd, birayê wan ê Nûh, birayê wan ê Salih, birayê wan ê Lût, birayê wan ê Şueyb ji wan re got, got ma hûn ji Xwedê natirsin. Em û gelê vî welatî birayê hev. Yanî dibe ku îro hinek şerê dîn jî dikin, dibe ku îro dijberiya dîn dikin bi nezanî. Lê ev ji nezanî ne, ev ji nezanî ne ji bo ku dîndara li tenişta xwe nabînin, dîndara li tenişta dijmin û zordar dibînin ji qehra ye ev. Em dawa xelasiya wan jî dikin. Em ê wan jî bidine bawerkirin ku em ava heyatê ji we re dixwazin, em ava Kewserê ji we re dixwazin, em xelasiya her du dinya ji we re dixwazin. Em ceneteke bêmane, bêdelîl, bêencam, bêfi'l û hereket ku ciyê wê di heyatê de xwanê nabe em ceneteke wisa we soz nakin bi kesî re. Ceneteke di bin sîbera wehyê de ku em ê bi wê wehyê li dinyayê jî serfiraz bibin û paşê em ê bimirin û herina axretê em ê bi cenetê û bi razîbûna Xweda jî serfiraz bibin. Îmam Hesen el-Benna di vir de tiştekî gelekî xweş dibêje ji misilmanan re, ji alema Îslamê re, Dibê şêx û melayê me wê derkev derkevne ser mînbera, derkevne ser kursiyê we'zê û xelkê dawetî cenetê bikin. Xelk nayê wê ceneta we bira. Di vî heya di vê heyatê de jin heye bûye alet ji firotina benîştê kapîtalîstekê re ji bo xatirê ku kapîtalîstek sermayedarekî dinyayê Ji bo ku benîştekî xwe bifiroşe namûsa pîrekê dixe alet. Taziyê wê, laşê wê dixe alet li ser benîştê xwe dixe. Xelk çav lê dikin wî benîştî dikin. Jin bûye meta. Ji sîfetê însanî, ji sîfetê candariyê jî hatiye derxistin bûye weke meta. Gava ku tu ji jineke sosyete re tu bibêjî tu dibê misilman bibe, Şerpê li serê xwe ke, çarçefê li xwe ke û were em bi hev re li mêj kin û were di vê piştî li mêjê jî tê em ê tev de bimirin, em ê hene cinetê, ew jin bi te re nayê vê cinetê. Divê pêşî jê re bibêje bê jin di îslamê de ha ev e, ev e, ev e, ev e. Îslam bi vî awayî jinê dide nasîn, jin nîvê heyatê ye, jin nîvê memleket e. Jin nîvê candar candar e. Yanî û belkî nîvê herî mezin e. Çunku jin tune be mexlûq çênabe. Jin û mêr di hiqûqa de mîna hev in. Xwedê Teala yanî qedrê ku daye jinê nedaye mêr. Mêr heta êvarî bi kef teleft û bi xwêdan û filan û bêvan wê bîne li ber destê jinê deyne bi izzet û bi îkram, jin jî wê zarokê xwe terbiye bike, wê mala xwe ava bike, wê dilê zilamê xwe xweş bike, bi vî awayî heyat wê ava bibe. Yanî jin mêr nikare yek kelîmake nexweş ji jinê re bibêje. Yek kelîmake tenê. Nikare heqekî wê yî biçûk nikare îhmal bike. Nikare wê daleqîne ku mesele hinek mêr dest jina berdin û li welat dihêlin û diçin kêfa xwe dikin û jin jî çare çara wê tune dibe ma ka min çarakê ji min re nade. Di vê rêbaza ku em dixwazin de jin bi vî awayî jineke bi vî awayî çênabe. Çar roja roja pêncar gorî Tuhfe Ibnu Hecer gava ku mêrik nefiqê wê neda û izzet û îkrama wê muhafeze nekir wê here mehkema îslamê, mehkema îslamê wê bake mêrik wê bê wê guhî wî bigire guhî wî bikişîne wê bê ya ji riya wê derê û ya weke ciwamêra weke lawê ciwamêra heq û hiqûqê wê temîn bike ku tu ve her du kar neke jî a ez anha li ser vê masê ez vê jinê ji te didim berdan ez nîkaha te xira dikim. Em jê re dibêjin fesx. Yanî a piştî ku te jin bi wî awayî da nasandin û te baweriya jinê anî û te got ez misilman im, ez dawa şerîeta îslamê dikim jin wê be ez qurbana te. Ez qurbana te û wê ceneta te me. Însanê karker, însanê karker û rêncber, feqîr heta êvarî ji sermayedarekî re dişixule, keda wî dixwe, xwêdana wî dixwe, wî talan dike, wî yexme dike, tu ji wî yê karker û rêncber re bibêje wê were bira were em li mêj kin û em herine cenetê wê bê xwe eş te razî tu dawa çi li min dikî? Behsa tiştekî ji min re bike ku min têr bike. Behsa tiştekî ji min re bike ku min ji vî zordarî xelas ke. Gereke tu wî dilê wî rehet bikî, dilê wî xweş bikî, keyfa wî bînî, wî xweşhal bikî, baweriya wî bi wehyê bînî ku heqê wî di Îslamê de çi ye. Di Îslamê de kes ji kesî re naşixule û kes keda kesî yexme nake. Di Îslamê de perê me hene û û ê te jî tu xebatkar î. Ez pera bi nêvî didim te, ez dibê ji min û xwe re bişixulîne kar û zerera yê bi nêvî û tu şirîkê nîvê keda me, tu şirîkê nîvê vî sermayê me. A di Îslamê de ev heye. Di Îslamê de hevkarî heye, di Îslamê de arîkarî heye. Îslamê de însanekî feqîr di gundekî de taxekê de gava ku hebe, Eshabê pêxember dibê pêxember wisa şîret li me dikir heta ku banqinoteke zêde jî li cem me hebûna û yekî muhtac hebûna gereke ew baqinot li cem me nemîne gereke bigihê wînê muhtac ew ê muhtac jî ji xwe re pê riya xwe bibîne û pêş keve û yanî bi huzûr bibe. Bi vî awayî Însanê ku weke Kurda welatê wan hatiye destgîrkirin, zimanê wan, pîroziyê wan, her tiştê wan weke xelqê Kurdistanê, xelqê Filistînê û gelekê ciyê din gotibê gelê Kurda werin werin em misilman bibin û em hene cinetê Kurd wê cineta te naxwazin. Yek ji qehra dibê min min ji te navê cinet bi minet Serbest û azad biçim cehennem. Ji qehra ye. Çimku şêx û mela jê re negotiye heqê te û welatê te û iz û heqê izzeta te heye, heqrê ku tu jî weke dinyayê di welatê xwe de bibe desthilatdar, bibe fermandar, bibe xwediyê xêr û xêratê xwe, bibe xwediyê meden û û dewlemendiyê welatê xwe, bibe xwediyê her tiştê xwe û û tiştekî ji welatê xwe ku ne rehmekê li hinekê dî dike wekî kes nikare maden û xwezayê welatê te ji te bistîne û ev ev heqê te ye. Ku kesî jê re negotiye mêrik dibê min ji te navê cenet bi minet serbest û azad biçim cehennem. Pêşî Wehya Îslamê jê re veke bê ma yanî wehî çi heqî didiyê wî? Bi huzûr dike yan na? Huzûra huzûra wî temîn dike yan na? Heqê wî didêyê yan na? Pêşî baweriya wî bîne wî têkeve milê wî bê ez jî şirîkê te me. Ez jî şirîkê qedera te me, ez hevalê te me bira. Tişta bi te tê dehqat bi serê min hatiye. Tişta te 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 dîtiye min min dehqat ji te bêtir dîtiye. Ez hevalê te me û hîç ez deşte bernadim. Û milê min di milê te de û dilê min bi dilê te ve û ez û te em ê ji xwe re bi hev re em ê destê xwe bavêne vê doza pîroz û em ê vê dozê bi ser xin û em ê dinya û axireta xwe ava bikin. A wê çaxê wê ji te re bêje wê gava tu dawa cinetê lê bike wê îce dirêj dike yanî Îmam Hesen el Benna Xwedê jê razî be dirêj dike. Lê îro jî, îro jî yanî bi bi vî awayî bi şiklekî ku dilê her kesî were rehetkirin waz û şîretê me ne bi vî şiklî ne. Yanî dibê hema were were yanî hakimiyeta Quranê qebûl bike tu neke tu kafir î ê ew jî yanî bi bin erdê de diçe û ha ha bi bin erdê de diçe û daqoq û û doqik li ser serê wî ye û lê dixe û hê wî bi bin erdê de dixe. Û tu jî dibê were bira were were em hene cinetê. Yanî bi vî şiklî çênabe. Xwedê Teala dînekî bi vî awayî çênabe. Inne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye eqwem. Şinqîtî li ser vê ayeta pîroz, ayeta sûreyê Îsra ya şeşa ye, nizanim ya hefta ye, nêzîka 100 sehîfeyî li ser vê ayetê tenê tefsîr dike. Quran civata mirovatîne di civata mirovatiyê digihîne riya herî rast, riya herî saxlem, riya herî qewî, haletê herî baş. Tişta ku fitreta însan dixwaze bi awakî mukemmel ew di çi de tê dîtin ew di Quranê de tê dîtin. A vê ayetê ji ji Kurdan re mane bikin û pê de herin weke ku Şinqîtî dibêje ji Kurdan re bêjin yanî Kurd wê werine wê ceneta û hûn ji wan re we'd bikin wê bi we re wên bêne wê cenetê. Inne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye eqwem. Bê çi di dilê te re derbas dibe, çi di fitreta te de heye, çi daxwaz û armanc li pêşiya te ye, a Quran bi awakî mukemmel wê te bigihîne wê armanc û daxwazê. Helbet xwedêlêxistin tiştekî dî ye. Yanî însan haşay hazira bênamûsî li ber hebe, yanî ji kuştina însana li ber hebe, mîna canawarekî di nav însana keve û her tiştî ji xwe re helal bibîne, ê ev ne rast e. Yanî Quran kesî dawetî vî tiştî nake. Tişta ku di fitreta însan de bi cî bi cî dibe û dilê însan dibijiyê bi awakî meşrû yanî a Quran wê te bigihîne wê. Şêx Seîd xwe ji haletekî mîna vî halî re xwe amade dikir. Şêx Seîd şerîetê zanibû. Şerîet rind zanibû. Şerîet yanî hinek dibêjin dibê Şêx Seîd dawa şerîetê dikir. Ev dîndarê me yî sexte, ev dîndarê me yî ku li cem zordar in dibê yanî Şêx Seîd hîç heya wî ji Kurd û Kurdistanê tune bû dawa şerîetê dikir. Ê baş e yanî Şêx Seîd dawa şerîetê dikir ma ev şerîeta ku yanî tê xista desthilatdar wê li Qafqasya bi cî bikira na wê li Balkana bi cî bikira wê li ku bi cî bikira? Şêx Seîd di ku de rabû? Di ku de şer kir? Kî der azad dikir? Kurdistan azad dikir. Wê çaxê û Şêx Seîd di gotinê xwe de, di şîretê xwe de, di mehkema, di arşîvê mehkemê de Cemîyeta Azadî wextê ku çêbûye gotine yanî ser vî awayî çêbûye ku wê Dawa federasyonê pêşî li Tirka bikin, dawa ku federasyonê nedine wan. Şêx Seîd bi vî awayî mektûb ji Lenîn re şandiye. Mela Hesen Hişyar dibê mektûba wî min nivîsî. Yanî Şêx Seîd ji Mistefa Kemal ji Lenîn re berê gotibû, gotibû evana dawa şerîetê dikin ku em me bistînin wê wê bên heta Moskow baş. Şêx Seîd ji Lenîn re dibê dibê îro muxatabê me ev rejima kemalîst e heya me ji kesî dîtî dîtir tune ye. Dînê me û dinya me di bin ligan de pel pelixandiye û ha ha bi doqika di ser me re sekiniye û mijiyê me ji hev bela dike û pîroziyê me. Ji hevdî de pijilandine. Îro şerê me heya me ji van pêştir ji ti kesî tune ye û ji Lenîn re vê gotinê dibêje dibê tu di îlkê xwe de di anayasa Sovyetê de te gotiye tu dibêje tu dibê her kes kare qedera xwe bi destê xwe teîn bike. Em jî kesek in, em jî miletek in em dixwazin qedera xwe bi destê xwe teîn bikin. Bela xwe ji me vekin. Em nehatine ser we hûn jî neyêne ser me. Di serhildana Agirî Daxê de Stalîn jî ji hêla Azerbaycanê û ji hêla Nexciwanê ve Stalîn quwetê Stalîn jî bi bi şoreşgera re şer dikir û van jî ji vê hêlê ne. Û şahê Îranê jî ji Rojhilat. Çima serhildana Girî Daxê çima ser neket? Ji sê ji sê koşe ji hêla başûr û roava ve rejima Kemalîst ji hêla bakur ve ji hêla bakur ve Stalîn ji hêla rojhilat ve şahê Îranê. Yanî însanekî bi vî şiklî, bi vî bi vî awayî nabêje dewleta Sovyetê nabê ez sibê du sib tême tême te. Bê here va şerê min li vê rê ye, ez li vê rê şerê xwe dikim û haya min ji te tune. Tu jî bela xwe ji min veke û vî heqî ji min re jî nas bike. Weke ku te di anayasa dewleta xwe de te daye nivîsandin, te daye bicîkirin ji min re jî vî tiştî qebûl bike. Ama ji ber ku Mistefa Kemal bi Lenîn û Stalîn her du kar re jî di dewrê her duya de jî ji ber ku Îzna Komûnîst Partîsî dabû Edhem Çerkez û hevalê wî yanî di qiyama Şêx Seîd de Lenîn û di qiyama Girîdaxê de jî Stalîn dijminê Kurdan bû. Ka îca pişt re yanî ka ev Lenîn û Stalîn wê çi ji me re bînin heyra. Fîşekê ku Lenîn dane Mistefa Kemal, bermîlê petrolê, top, zêr, wextê ku nû ji ji Samsunê hatiye berê xwe daye Enqera 500 kîlo zêr Wê çaxê ne Mistefayê Bêkemal hem ajanê Sovyetê bû hem jî ajanê Îngilîza bû. Wê çaxê Sovyetê 500 kîlo zêr daye. Ev di arşîva de ye. Ev jî di arşîva de ye yanî çend top, çend tiving, çend fîşek, çend bermîlê petrolê, çend çiqas ruble Yanî Lenîn daye Mistefa Kemal min dîtiye yanî min di arşîvê de dîtiye ev tişt. Xwediyê me em in. Xwediyê me Xwedayê me ye berê, paşê xwediyê me em in. Em gereke pêrî hev. Dinya kesekî me li vê dinyayê tune ye. Em xwe ji Xwedayê xwe nekin. Ez daîmî vî tiştî dibêjim, gelî Kurda xwe ji Xwedayê xwe ne. Xweda berevajî ji we re hatiye nasandin, ev Xwedayê alemê bêheqiyê bi kesî re nake. Pêxemberê wî ne hevalê neheqiyê ye. Dînê Îslamê wehya îlahî kes di bin sîbera wê û desthilatdariya wê de bêheqî bi kesî re nayê kirin. Em vegerin. Em birayê hev in. Em pêşiya we de. Ji xeynî mirinê tişta ku di vê heyatê de were tesewirkirin eziyet û cefa û nexweşî û belengazî û îşkence min her tişt dîtiye. Koçberî û derbederî û feqîrî û me her tişt dîtiye min belengazî nedîtiye. Ez û hevalê xwe em amade ne ku em bi we re bibine bira, em ji we neqetin, em heqê we bi destê kesî ve bernedin, heya derziya sêwiyekî Kurd li cem zordarekî bimîne, şer û tekoşîna me jî wê berdewam be. Me ev soz daye Xweda, me daye Pêxemberê Îslamê, em tekrar tekrar dubare dikin, ducar û ducar dikin, Em di hizûra vî vî miletî tev de jî em vî sozî didin we, em dej we bernadin. Em ji paş û paş we narevin, em ê bi hev re bin. Em ê bi hev re dinya û axireta xwe xelas kin. Mirin heye. Em xwediyê vê dinyayê bin jî mirin heye. Em dewlemend bin jî mirin heye. Em feqîr bin jî mirin heye. Piştî mirinê heyateke di heye, sual û hîsab û kîtab heye. Gava ku em Xwedayê xwe ji xwe nedine razîkirin, qehr û xezeba wî ku bi ser me de bê em nikarin vî barî nikarin ragirin. Em nikarin barê qehr û lenet û xezeba Xwedê Teala ragirin, hê li vê dinyayê em xwe ji vî çendî biparêzin. Em xwe dûrî vî çendî bikin û em bi hev re bin. Yanî gava ku hinek ji me bi şîv bin û hinek bê şîv bin, dînekî wisa tune, biratiyeke misilmaniyê jî wisa tune ye. Pêxember dibê ma amene men bate şeb'ane we caruhu cai'un ila cenbihi. Kesê ku têr razê Û cîranê wî li ber serî wî birçî razê wî îman bi min naniye wî bi Xweda naniye wî bi dînê îslamê îman naniye. Hema ev hedîs, hema ev hedîs te, hema em vê hedîsê tenê ji xwe re têxine destûra jiyanê, ji xwe re têxine rêbaz û li serê bimeşin ev besî me ye. Di Kurdistaneke di bin sîbera şerîetê de Însanê têr û birçî wê tune bin. Vî sozî didin ku hinek têr bin ê dijî wê bi wan re têr bin û yan ji wê bi hev re birçî bin û parîk nan jî hebe wê li hev pe'd bin. Dem dema misyona Şêx Seîd e. Her yekê ji hêla xwe de her yekê ji hêla xwe de bê hûn karin çi bikin? Bê hûn karin ku bi malê xwe bike, ê bi bi destê xwe bike, ê bi zanîna xwe bike, ê bi dersdayîna xwe bike, ê bi rêberiya xwe bike. Bê çi ji kê ji we tê? Yanî werin em hev bibînin, dinya bûye mîna gundekî biçûk, Em karin bi rehet bi hev bihisin û em û bi izna Xwedê, Xwedê Teala pêşiya me vekiriye, riya me vekiriye îdî em rehet karin xîtabî hezarê insana bikin, em karin hezarê insana li hev vehewînin û kom bikin û kes ji me nema ditirse ku yanî a ku ez têkevime nav vê komê, têkevime nav vê civatê wê wiha bibe, wê wiha bibe kes ji me nema ditirse. Ev piştî îdê de yanî ev civîna ku çêbû bû çavkaniya hêvî û moraleke mezin ji Kurdê seraserê dinyayê re. Û ez vêna bi bi sened dibêjim heke ne ji yanî dema îdê, dewrana îdê bana, ne ji cejnê bana wê sê qata li wê qelebalixê wê yanî me yê nikaribana Ew cî, ew cî û warê me tev di wê têra milet neke. Em gihane mustewakî bi vî awayî. Lê em parsê ji kesî nakin. Em destê xwe li ber kesî venakin. Em bi izzet in. Pariyê nan wextê ku hebe em ê bixwin û bi hevalê xwe re par vekin gava ku tune be em ê sebir bikin. Em ê sebir bikin. Em destê parsê dirêjî kesî nakin. Em bi xwe dixwazin ku bi tîcareta xwe, bi keda xwe, bi keda hevalê xwe ê ku bawerî bi vê dozê aniye û ji dil û mirad ji ji bona serkeftina wê, ji bona pêşketin û serxwebûna wê diponije û bi bîr û bawer e û wê bîr û baweriya xwe jî di jiyanê de bi cî dike. Em bi qerar in ku em bi xwe muesesê xwe yî aborî ava bikin û xwe xwedî kin, muesesê xwe xwedî kin, kar û xebata xwe bi îmkanê xwe birêve bikin. Lê gava ku her kes jî û ev ji her kesî jî tê xwestin, Yanî weke me got em destê xwe li ber kesî venagirin lê ji her kesî tê xwestin ku yanî bibêje ez karim bi awayê aborî çawa karim bibime piştgîr ji vê. Ji vê civatê re, ji vê bizavê re, ji vê tevgerê re, ji vê doza pîroz re yanî her kes bera îdî navbera xwe û Xwedayê xwe kontrol bike û wijdanê wî bi çi awayî wî tev bide tevgerandin îdî bera li gorî wijdanê xwe ya tev bigere û ya tev negere. Em bangaziyeke bangewaziyeke umûmî didin. Em ji qonaxekê derketine qonaxeke gelekî pêşketî û pîroz. Me gelek qonaxê belengaziyê jî me derbas kirin. Izna Xwedê pêşketin li pêşiya me ye, xurtbûn li pêşiya me ye. Piraniya jimarê û saxlembûna keyfiyetê li pêşiya me ye û bi izna Xwedayê mezin serkeftina dawî û berxwedarî di vê dinyayê de li pêşiya me ye û em li ser kelîma tewhîdê ruhê xwe teslîmî Xwedayê xwe bikin û li ser vê eqîda pîroz em rabine hizûra Xwedayê xwe û bi serê bilind, bi serê bilind. Erê rast e ji wextê ku em bîrawerî dinyayê bûn em di nav Hefteleft û kêferatê de ne, em di nav êş û janê de ne lê em bi zewq vî halî dikudînin û em jê natirsin, em ji ber fedî nakin, em serê xwe jî natewînin û em şûn de jî gavê nabêjin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bê roja qiyametê hinek însan zumrake mezin Xweda Celle Celaluhu Emrê melaîketa diket bê bê hîsab û bê kîtab riya cinetê ji wan re vekin û milet ber çavê xwe, ber çavê milet di ber milet re diçin. Ev kî ne ya Rebbî? Ev ehlê bela ne. Ehlê êş û jana ne, ehlê ku belengazî li vê dinyayê dîtine. Ehlê ku rehetî li vê dinyayê nedîtine. Zehmetî xwe xist di bin zehmetiya de qebûl kirine û bi zehmetî wezîfa xwe dane weşandin. Wê çaxê her kes ehlê afiyetê li vê dinyayê dibe xwezî em jî li wê dinyayê weke wan bana ku îro ev serkeftina pîroz me jî mîna wan bi dest bixistin. Her kes ji hêla xwe de Destê xwe bavîne vê doza pîroz di welatê me de îj ji vê ji vê saetê û şûn de roj roja me ye dem dema me ye. Lê bi hikmet û bi hostayî em medresê xwe xurt bikin. Ji medresê me bera alimê xwedayî, îlahî, rebbanî bera derkevin. Bera ber xelqê xwe kevin, bera xelqê xwe hişyar bikin, bera bibine xulam û xizmetkar ji dîn û dinya xelqê xwe re. Ziman ku çawa heta îro medresê aniye tarîx, kultur, kultura kurda, dînê kurda, exlaqê kurda, ev exlaqê kurdewariyê pîrozî ku hîç li dinyayê peyde nabe, Medrese, Medresa Kurdistanê heta îro ji me re aniye. Em ê dîsa wê Medresa Kurdistanê em qayîl in û bi qerar in ku wê medresê dîsa bidine avakirin û em ê heyeteke aşitiyê di seraserê welat de çêkin. Em ê siyaseteke aktîf ne siyaset ji dervayê siyaseta parlamento dibêjim yanî panel in, sempozyûm in, konferans in, semîner in û xelkê me bi me re bibe beşdar û em xelkê xwe di dîn û dinya wî de reşîd bikin, hişyar bikin, hostayî û çalakiyê û zîrekiyê pê bidine zanîn. Ez ji vê siyaseta aktîf vê qesd dikim, ez ne siyaseta parlamento qesd dikim. Em di vî warî de valayiyê nehêlin û di lingê doza me hene, di esasê doza me hene, di esas, di krîterê ku xetê sor in li pêşiya me, tewhîd û edalet vê ji bîr nekin. Tewhîda Xweda ku ji Xweda pê de Xweda tenê hakimê mutleq e, ji wî pêştir hakimê mutleq tun in, Rebbê me, Îlahê me, Xaliqê me ew e, ji wî pêştir em serê xwe ji kesî re natewînin. Em destê xwe dirêjî kesî nakin ku îcab bike em ê lingê xwe dirêjî wan bikin. Em ê lingê xwe dirêjî wan bikin. Ya duduya edalet. Yanî tevgera kaînatê li ser esasê edaleta Xwedê Teala dimeşe. Heşere, tebîet, heywan û însan serwerê mexlûqata ye. Pêşî di civata însanî de edaleta îlahî bi kar were, ew edalet li hember heywana jî were birêvebirin, li hember tebîetê, li hember zad û giya û dara jî were bikaranîn ku yanî zad û giya neyê şewitandin, neyê telefkirin. Ê me ye, ê heywanê me ye. Em jê îstîfade dikin, em vê avê vedixwin. Em nahêlin ev av were lewitandin. Em nahêlin ev hewa were qirêjkirin û gemarkirin. Em vê destûrê nadin. Hewa jî gereke temîz bimîne. Em ê li ser hewayê jî bixeydin. Bawer dikim. Seyda hinekî gotinê xwe komî ser hev bike baş dibe dem zaf derbas bû û gelek mêvan hebû. Gorî îşev hate gotin, sibê înşallah li qada Şêx Seîd saet 5:30 êvarî em ê bi hev re bin, wê rê axiftin wê werine kirinê û li gorî meznaya Şêx Seîd seredana wê goristanê wê were kirin. Şêx Seîd ne di bin erdê de ye. Ez tekrar tekrar dîsa dibêjim, Şêx Seîd di text di dilê me de textê padîşahiyê vegirtiye, li ser wî textê padîşahiyê pal vedaye û fermanê Humayûn di her deqîqe û saniyê de em jê werdigirin, ew gotin û şîretê wî yê berê. Bimînin bi xêr û xweşî heke ku arzûyeke we hebe ez amade me ku yanî bi we re bimînim û guh bidime we. Kerem kin. Xêra mala we ava û saeta we xweş û Xwedê xêra we qebûl bike, Xwedê emrekî dirêj bide we. Seyda we di hizûra cemaetê de we di axaftinê xwe de got me soz bi Xweda. Cem me ye û ne ji cem we ye. Dengê min nayê vêga. Deng gelekî hûrik tê. Dilbirîn dengê min tê te Dilbirîn? Ha yekî du biaxivin, yekî du biaxivin. Deng tê Seyda ez ba Deng tê. Deng xweş e Seyda bawer dikim belkî cem Seyda ye Seyda wê telefon dûrî wî ye deng ji ber wê dereng derê. Seyda Mela Abdullah Kurdî bi xwe re Ebû Cûdî bixe Muşrif Ebû Cûdî. Ya Seyda dixwaze ku Mela Seîd neaxivê, dixwaze ku yek di biaxivê. Xwedê ji we razî bê, fam bikin. Mera Mela me Seydayê delal û hebkî bisekinê yek di wê ji xwe re bişteqilê wê sewala bike. Dengê we ka em em qemerê bigirin eceba em deng tenê bihêlin dengê we nayê me dengê we seh Seyda nake. telefon dûrî te ji bo wilo eyn. Telefon dûrî te bawer ke. Seyda ez karim kamerayê bigirim. Kamera Seydayê jî karim bigirim. An. Ka bigire û deng bikin, bigire û deng bikin bê çawa bê çawa de tê deng tê. Seydayê Mela Ya Abdullah bi aynî xêra xwe Seyda. Kamera vekirî bê nevekirî jî bê dîsa. Ferq nake, ferq nake. Lan telefon dûrî ye ji ber Telefona wê Seyda yekê. ez bawerim sincir ye Seyda. Telefona Seyda dibê sincir ye. Ev ê ji wê ye deng xweş nayê Seyda. Tê dibe. Telefon sincir ye Seyda ev ê ji wê ye. Rast e, rast e. E bera Seyda her îstiraheta xwe bike baştir e. Na na bera neçe hey hey hatiye mecbûr e bera derkeve dîsa were. Wallah Seyda xeberdanê Seyda gele xweş in. Wallah hindim maye ez histir çavê me anî. Seyda tiştê xweş dibêje. Seyda Seyda qet hûn dikarin xeber derkevin dîsa werin. Got Seyda Seyda hingî diaxive xweş yanê xweşê însanê diçe wallahî em li ser tebiet Sey li ser Şêx Seîd û Bediuzzeman Seîdê Kurdî em hingî dilbirîn pirsek kir Seyda li ser vê jî gelo heya wajev hebû li ser vê serhildanê û vê cîhadê. Deng Hazir nariye, ke Seyda deng nariye, deng nariye. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birayê Abdallah bila dengê telîf bila mamosta bila dengê telefona xwe bilind ke. Bila Na ew Seyda nikare niha qey. Seyda nikare ew bike. Jaqa wê ne acêba nexistiye hundirê wê cê got deng dirê. Ya Êke berdake berdake wê dîsa were xem nake bê qemera were were. Sanê wek Seyda Haqî me zû nas kirina ya. Da Çawa mîkrofon belkî Baş e, ew deng tê, deng tê, deng tê, baş e, baş. Baş e. Bêga deng çêbû? Aa, deng, deng hata. Wa mala Xwedê ava. Seydayê Mala Abdullah Kurdî bi xêra xwe Ebû Cûdî bixe muşrif, Ebû Cûdî bixe moderator bi erebî can nivîsê hina lazim e. Ebû Cûdî wal wê derê ya. Tamam. Îda îda kerem ku em ê pirsê Seyda bikin. Seyda telefona te dûrî te ye Seyda Silêman bawer dikim telefon Bêga dûrî te deng belkî tê we? diregê. O deng diçiye de hema ka kerem ka pirsa xwe ewa hingî Wa got deng tê we bêga niha? Deng tê Deng deng tê tê, Seyda. deng tê. We soz da, we got, Me soz bi Xwedayê xwe re û bi Resûlê wî re me daye û soz bi vî gelê hay jar û perîşan re daye û em li ser soza xwe ne we ev got. Em jî weke Kurdê go penaber ya jî Kurdê go me welatê xwe terikandiye em goçber in. Em muhecir in. Civata vê dirê em jî li ser wê rêbaza ku we xwe pê girtiye û wê aqîde û wê rêça ku we xwe pê girtiye me jî soz daye, em jî kê di vê soza xwe de sadiq in. Bi rastî bi rastî hem ew melayê ku destûr stendin û ew civata ku hat û ew melayê ku hatine wê dirê bû umîdek ji gelê bindest û jar re çêbû. Lewra du heb hêz, du heb rêxistin, du heb quwet derketin hêviya Kurda bûn. Yek bi navê olê û yek bi navê netewê. Her dua jî hêviyê Kurda şikandin. Lê ê sisiya roja ku hûn di wê rêça wesat de meşiyane heta îro we zerar neda gelê Kurd. Û hûn daîme bi dawa xwe re û bi gelê xwe re sadiq bûn, em jî kê dibêjin li ser wê sedeqetê bimeşin û Kurd di valayiyê de ne wê li ser vê ew jî kê ser vê rêbaza Şêx Seîdê gorbihişt wê bimeşin. Em hêvîdar in ku hûn li ser vê soza xwe û wehda xwe bimînin û hûn di xizmeta gelê xwe de bin. Me me dixwest Mela Eladîn hatibû ew jî li ser gotinî dewam bike lê mixabin ketiye fermo hûn pirsê xwe seyda bikin pirsê wiha bin kerem bikin. Belê. Camêrek heye mamosta Abdallah ji Seydayê Silêman dipirsê ser mesela cina ma cina caratî ev Fewaz Şerq camêr kete nîqaşê de me re me got ev tiştê wisa hene rastî û xelk zehmetiyê dikêşê, mirov tê şihê, mirov nexweş dikevê yanî sihir heye dihêlêk dîn bibê, dihêlêk Jina xwe berdê, dihêlêk berçî û feqîr bimêne. Yanî gelek enwaê wê hene Seyda û xirc dizanin. Vêca birayê Fewaz dibêje çi? Allahumma salli ala Muhammed û alî Muhammed. Dibêje ev tiştê wisa nînin. Got tişta şeytan dike heke ber di guhê te te bêjî deka îro deka li mêj neke, deka ber bimêne, deka îro li mêj neke. Min got bira ev navê weswas e lê cin û şeytan û xirabî heye. Ew dibêje na nîne. Birayê Ezîz îşev weşana me Hebekî ji dervayê mijara me ye îşev. Îşev weşana me îşev weşana me germ e îro. Weşana Seyda çi ye dibêje çi mamoste? Kek keko îşev weşana me rêbaza Şêx Seîd e û bîranîna Şêx Seîd e û kesê li ser rêça wî li ser mesela aqîda olê tewhîdê û li ser jar û perîşaniya vî gelî. Îro mijara me ne ev tişt in. Hey baş em got mana we got ê pirse wî hebin bila bike yanî ê pirsine wî ser vê mijarê hebin. Pirsine girêdayê bi aqîda Şêx Seîd, bi bi çalakiya Şêx Seîd, bi tevgera Şêx Seîd, bi rêbaziya Şêx Seîd got vî warî de pirs hebin em ê kêfxweş bibin. Ê baş e bira ev rastî em em dixwazin hê jî zanibin rastî axiftinê Seyda gelekî ew mamosta gelek dîrokî diaxivê û rastî Seyda jî navî çi Elama salî ala Muhammed û alî Muhammed Ehmed Xanî jî ew jî wisa ne yanî hemû şiyûx û ulemayê me ne şêxê me ne û inşallah em ser rê çawa ne. Saet xweş. Ev Seyda li ser hereketa Şêx Seîd û Bedîûzzeman. Gelo Seydayê Bedîûzzeman Seîdê Kurdî bi Şêx Seîd re Yanî pêre bû bi vê dawê re yan ne pêre bû hinek dibêjin dibê ne pêre bû. Belê. Êda li ser vê karê ji me re tiştekî bêje. Bi rastî em dixwazin zanibin ala Seyda çawa bû hingî mamoste Abdullah? Ala wî, ala hilda jor çi bû? Çi ala bû? Beyreq, beyreq çi dibêjin erê ala beyreq çi beyreq Ala, ala, ala yanî çita ez dizanim ala La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bû. Belê. Yanî tişta ku min tarîxê de xwendiye tişta ku Mela Abdullah ev pirsa ku Mela Abdullah dibêje berî her tiştî ez vê bêjim mîrasa Seydayê Mela Seîdê Kurdî ku em cê re dibêjin Bedîuzzeman bi şahid bi şahidê ku yanî şexsê min re gotine piştî wefada Seyda bi sê meha Yanî yek dibêje, yek ji telebê ustad dibêje dibê em civandin û ji me re gotin ku dewleta kemalîst li me poşman bûye, dixwaze ku yanî hevalê wê tev de dizin û eşqiyan e û malê dewletê çarçûr dikin, îcar li me poşman bûye, dixwaze ku me di îstixbaratê û di emniyetê de bi cî bike. Ji bo ku em ê malê dewletê nedizin, îca dibê ji me re got ku ez ez nas nakim telebê Seyda. Telebê Seyda ji min re bînin vehewînin û ez ê ez ê jî bi cî bikim. Dibê hevalê min ji min meztir bûn tev de kesekî îhtîraz nekir. Welhasil min îhtîraz kir, ez ji waqetiyam ji wê rojê û vir de îca 1250 ciyê Rîsaleyê Nûr de tehrîfat heye, tesbît kirine, yanî hatiye tesbîtkirin. Hevalê me Huseyn Hîvda xwediyê weşana Hîvdayê ev tişt tesbît kiriye. Berê rehmetiyê Sidîq Dursun 550 cî de yanî îsbat kiribû, viya 1250 cî de. Îsbat kiriye ku tehrîfat di Rîsaleyê Nûr de çêbûye, di cîna de 80 pel di behsa munafiqa de ji Îşaretul Îcazê deranîne, Xutuwatê Sitte ji Mektûbatê deranîne, Zeyla Mektûba 15 û 16 deranîne. Paşê îce ku hatine hetkandin jî yanî îtîraf jî kirin ku me ku rast a. Me di çapemeniya xwe de me ev nedabûne zanîn. Îca yek ji van jî ev e, yek ji wan tehrîfata ev e. Di 1912 de, ne 1913 ye Xwedê zane, qiyama Bilîsê ku çêdibe, Dewra Reşad de ya Seydayê Mala Selîmê Dadînî û Mala Xews û welhasil qiyama Bilîsê li wê dawê Seydayê Mala Seîd jî dikin. Seydayê Mala Seîd dibê dewleta Osmanlî yanî xizmet ji dîn re kiriye ez şer bi wan re nakim. Halê hazir ez şer bi wan re nakim. Ew dibêjin dibê Ebdulhemîd avêtin, Ebdulhemîd dawa şerîetê dikir, ev jî dawa hurriyetê dikin, dawa zindîqiyê dikin. Ê Seydayê Mala Seîd jî dibê heyra Ebdulhemîd ne şerîet bû, Ebdulhemîd yanî derdê xwe ji wan re dibêje, dibê ti şerîet tune bû, vana hurriyet anîna, ji xwe şerîet berê tune bû ku vana rakiribin. Lê hurriyet ji me re baş e, ji me Kurdan re hurriyet baş e. Welhasil munaqeşe dikin, Seydayê Mala Seîd dibêje dibê ez şer nakim. Ew munaqeşa wî û Seydayê Mala Selîm di 1913 de anîne girtina ji tarîxçeyê heyat yanî tişta ku ustad bi xwe nivîsandibû anîne di 1925 de li ser qiyama Şêx Seîd ev carî kirine. Gotina Bedîuzzeman mektûb ji Şêx Seîd re Şêx Seîd mektûb ji Bedîuzzeman re şandiye, Bedîuzzeman jî gotiye vêya evana torinê neviyê Osmanliyan e û xizmet ji Îslamê re 400 salî kirine, ez çekê li hember wan bi kar nayînim. Ê hal bikî Seydayê Mala Seîdê Kurdî daîmî dibêje dibê zendeqe qumîtesî. Navê wan hilnade, navê mezinê wan jî hilnade. Dibê zendeqe qumîtesî. Zendeqe yanî bêdîn, yanî kafir. Ê gava ku kafir bin yanî hurmet ji kê re heye? Û û kafirê zordar bin. Û dîn û dinyayê tev dî rakin. Ma hurmet ji hurmet ji kûçikekî sahekî ku tu tu wî di seferekê de bin û bi te re be û gava ku tî bibe tu wê avê Destmêj pê nagirî, tê wê avê bidî wî seyê tî û tê bi axê teyemum bigirî. Ema zalimek çûna wî seyî de be, di ji Sufyanê Sewrî pirsîne, gotiye zalimek li çol li Kerbelakê ye û av mire ye, ez bidimê, gotiye na nedê. Gotiye wê bimire, îzen yemût, gotiye fel yemût, bera geber bibe. Hurmet ji kûçikê tî re heye ama hurmet ji zordar re tune. Yanî şivanekî Kurdistanê, şivanekî serê çiyayê Kurdistanê jî vî tiştî nabêje. Yanî Nûh, kurê Nûh, kurê pêxemberekî bû, kurê pêxemberekî bû gava ku berevajî emr û fermanê Xweda û ê pêxember meşiya Xwedê Teala ew Xwedê Teala ew yanî ku Nûh dawa wî kir jî Xwedê Teala Nûh red kir got ev ne ji ne ji te ye ne ji malbata te ye ti tiştîkî te wî bi hevdî re jî tinin. Û bi sê bi sê ewa ku îro jî şahid li heyatê de sax in Seydayê Mela Seîdê Kurdî bi xwe gotiye, gotiya sala berî Ez çûme Qol Hîsarê, Şêx Seîd Efendî ji min gotiya mê rabin. Yanî îşaretî gulana 1926 a kiriye û eynî di esnayê ku dest bi qiyamê bûye Şêx Seîd bi Seydayê Mela Seîd ji dora Wanê girtine birine Barla. Birine Îsparta. Seydayê Mela Seîd dibê ez di Axistozê de yanî Şêx Seîd di 29 Hezîranê de hatiye darvekirin, ez di Axistozê de di meha Tebaxê de pê hisiya me ew jî ku eşya ji me re ji sûkê hatin li ser pelekî xezetê min dîtiye ku dibê Şêx Seîd di 29 Hezîranê de hate darvekirin. Mesele dirêj e, mesele pir dirêj e. Seyîd navî wî çi ye? Eûzubillahî mineşşeytanirracîm. Hecî Bekirê Hesenî. Hecî Bekirê Hesenî dibê ê ku mektûba Şêx Seîd ji Bedîuzzeman re bir min ez bûm. Min bir. Û meselê dibêje dibê ji min gotiye kurê me ez mektûbê nanivîsim ji kekê min re bibêje Bê Xwedê his bike heta sê roja el cem te me. Û di wî esnayî de digirin û dibin. Û mesele dirêj e, yanî Seydayê Mela Seîd bi xwe bi şehadeta sê însanê ku îro jî hê di heyatê ne, dibêjin Seydayê Mela Seîd li Utêla Beyrûtê li Ulusê, Ulusa Enqera, Şêx Elî Riza û Şêx Selaheddîn kurê Şêx Seîd her du kurê Şêx Seîd û dibê em jî xort bûn. Ebdulîlah dibê ortaokul wê çaxê dixwend umrê min 14 sal bû. Û dibê yanî ji piştî nimêja sibê heyanî li mêja nîro bi hev re man. Û dibê yanî Seydayê Mela Seîd ev tişî ji me re got. Got hatime qol Hîsarê kekê min ji min re gotiye. Min gotiye keko bi min re netehbe, Quran û hedîsê pir ji min re nexwîne. Ev tiştê ku tu dibêje min tev dîtiye. Min esaret dîtiye, min şer kiriye, min seferberlik dîtiye. Emrê xwe ji min re bêje. Dibê gotiye em ê rabin, em ê di gulana 1926 a de em ê rabin, tu jî li dewr û berê Wanê vê amadehiyê bike. Û dibê em em ji hevqetiya ne û ez hatime dewr û berê Wanê û mesele bi vî şiklî. Yanî buhtan, bêbextî, nebûkariyeke heşkere, heşkere, heşkere weke ku çawa ez anha bi we re diaxivim û hûn ji min seh dikin, ev mesele esl û esasê wê tun in. Ev mesele mesela navbera Seydayê Mela Seîd û Seydayê Mela Selîmê Dadînî di 1913 de ye, anîne li ser qiyama 25 tehrîfat kirine Rîsaleyê Nûr de tarîxçeyê heyatî ku bi destê xwe nivîsîne anîne di wir de bi cî kir. Seyda ez çim pirsekê bikim çima kesî deqekê deqekê Mela Mela Fuat û Mela Wefalî pirsine we hebin Seyda bikin. Selam aleykum Seydan. Ez we radim Siman çawan hûn baş in berî her tiştî. Selametê bide we û sax bin. Hemdulillah baş in. Got ne ji ne baş e ban baş in. Em ê baştir bibin înşallah. Ez dixwazim vêna bipirsim. Yanî hinkî tu kin cewabê bidê em ê daha zû fam bikin. Got pir wilo dûdirêj dibê em jî bela wela dibin em pir zêde fam nakin. Bine aniha du heb alim sê heb alim li vir bûn seyda bûn alim bûn û seydayê Delalo jî wan nas dike. Em jî wan nas dikin ê ku di dilê me de ye ev sewala hana. Yanî mesela ana em dibê Kurdistan, mesela em dibê Afganistan, em dibê Îran, em dibê Pakistan. Dew navê dewleta pir in. Ha îca ev dewletê hana her yek ji xwe navekî li xwe kirine, hini gotine Îslam, hini gotine tişkî di her yek navkî ji xwe re kirine. Heger hema gotibê jî Îslam sînorê hema cuda cuda ye. Îro wexta ku mesela vanê ku tewhîdê diparêzin, taxûtê red dikin, ji bo Îslamiyetê derketine rê vê Kurdistanê wek tişkî ku engel e ji bo Îslamiyetê, dibe ku Îslamiyet bê wê heqê Kurdistanê jî wê bide, wê heqê însaniyetê jî wê bide, ne hewcî ku mero qala Îslamiyetê bike, ne wê ne hewcî mero qala Kurdistanê bike, ê ku qala Kurdistanê dikin irqçî ne û vera qetê mero qal neke û ji bo vî hawî jî min ferq kir sê heb alim li vir bûn, her sê alim jî wexta ku te got Em birayê hevdû ne. Ne lazim e ku biratiya me li ser warê Îslamiyetê bê. Her sê alim jî ji vir da ketin û çûn. Kerem bikin. Ew ne Pêxemberê Îslamê yanî ji xwe me gelek tişt hatine gotin di wê sohbeta me de. Pêxemberê Îslamê dibêje di Edebud-Dînî we Dunya Mawerdî, Mawerdî rîwayeta Îmamê Mawerdî ye dibê Le'anallahu men gayyera menarel ard. Xwedê Teala le'neta xwe li wî kesî bike ku nîşan û qilawizê erdê biguherîne. Navê vê dirê Kurdistan e. Ev nîşaneke Rojhilata Navî ye. Ji çiyayê Torosa heyanî xwe bigihîne hila binya Bexdayê yan jî çiyayê Hemrînê heta xwe bigihîne hudûdê Mazenderanê heyanî xwe bigihîne Kurdistana Sor û heyanî xwe bigihîne Dêra Zorê ev der Kurdistan e. Ê ku vî tiştî qebûl neke û ji vê rê re bibêje Guneydoğu û ji başûr re bê bakurê Iraqê û ji rojava re bibêje bê bakurê Sûrî û ji Kurdistana Sor re bibêje Qerebax û Laçîn û Nexciwan hezar hezar carî laneta Xwedê Teala lê be û Pêxemberê Îslamê jî ew lanet bi wî awayî lê aniye û navê vê dirê Kurdistan e û ku bi kêfa xwe baweriyê pê neyîne jî em ê pê li serê wa kin û navê vê dirê Kurdistan e û em ê vê rê Bi izna Xwedê me vêrê weke perçakî mezin ji alema Îslamê em ê gava ku weke Seydayê Mela Seîdê Kurdî dibe cemahîrê mutefîqeyê Îslamiye. Ummeta Îslamê di axirê zeman de wê li ser vî esasî yekîtiya xwe çêke. Meclisa Şûra li Meke û Medînê wê çêbibe, ehlê Kurdistanê, ehlê Turkistanê, ehlê Erebistanê, ehlê Farsistanê, ehlê Lazistanê û wesaîre wê her kes tê de xwe bide temsîlkirin, wê nûneriya gelê xwe bike. Ev welat navî wî wê çaxê Kurdistan e, ê ku Yanî bi ser me de were bibêje bêz vê ku vî navî qebûl nakim jî em ê mijiyê wî bela bikin û Xwedê Teala ev heq daye me û em ê bi şerîeta Îslamê me şerî wî bikin û em ê wî biqewirînin, em ê wî ser xwe dagerînin. Û şerîeta Îslamê ev heq daye me, em ê vî heqî pêk bînin. Hûn sax. Mela Abdulhaq Kerem Ker Mela Mela Abdul Mela Mela Fuat Kerem ke Mela Fuat. Deqakê ne dora te ye dora Mela Fuat e. Bersiva mamosta gelekî xweş bû, gelekî gelekî kêfa ma ji bers cewaba mamosta Silêman re hat bila camêr biaxive min lê camêrê dî got no nabe wela Kurdistan û wisa wel felsefe zêde ne lazim e lê mamosta Silêman rastî bersiveke gelekî xweş û birêz da. Destê te sax be xwezî li dev te bana minî aniya çi maç kiribana Seyda destê te sax be. Destê Seyda maç dike niha camêrekî binî de resmê em bêjin kitabê dînê de ne ser were xwe dibêje yazix derkeve ser weşanê pirsê xwe bike çima yazix însanekê înkara însanekê bike yanî gor îslamê ez ji wê însanî re bêjim çima tu dibêjî yazix yanî Seyda zehf tiştê rast dibêje em destê Seyda maç dikin Wallah gotinê Seyda hemî yanê çand dibêje ji nava kitêbê ne yanê Xwedê ji Seyda razî be însanê wek Seyda Xwedê zêde bike înşallah. Yanê millet bi ji dîn derket bi navê çi tiştê yanê ez ji wê însanê dipirsim ew însanê îro niha xwenda ya zîgirî. Era dev em dev şîrovê ber dike ku em ka pirsê we hene. Pirsê me hene ku birayê Fuad neke pirsê me hene rastî. Ti fermo ti fermo belkî Fuad mala Fuad ne hazir e. Pirsê me hene ku birayê Fuad neke pirsê me hene rastî. Dengê Tarix bigirin pêmezêna hema nîv deqê bidine min ser bersiva Seyda xwe têk da destî wî sax bê. Allah Celle fî ula di Qur'ana pîroz de dibêje ve cealnakum şu'ube ve qebaile li te'arefu inne ekremakum indallahi etqakum. Xwedê Teala ji ezmanê hefta îtîraf me kiriya em Kurd. Ha? Te nas kir ev filan kesî dî Ereb, filan kesî dî mîzan navbera me de teqwa teqwa Allah Teala ye. Vêca rastî axiftina wî gelekî baş bû ew camêrê panî dibêje ewa Kurdistan ne Kurdistan ev em dijî vê axiftinê ne. Lê pirsa min ji mamostê mamostê Silêman re mamosta çima xwedê mana dixwest şerîeta Xwedê Teala rake Seydayê Şêx Pîr Şêx Seîd Pîran rehma Xwedê lê bê Xwedê Teala cî bike Ferdosa mezin înşaellah. Xweda bi cî bike, bi cî bike. Belê. Çima Ereb çima kesî pişta wî negirt dewra Ereba Walla Abdullah ez ê dixwazê jina te ne milayê qehpikê erê walla ez ê di jina min. Hejvêrê biqele'e bê edeb demaxsiz edebsiz. Seyda Silêman dewra Ereba di vê rê de çi bû çima kesî pişta Şêx Seîd Pîran negirt? Çima kesî yanî wê çaxê ji xwe Ereb Misir hebû. Yanî Misir hebû, Misir jî destê Qral Farûq de bû. Qral Farûq jî yekî weke Mustafa Kemal bû. Erebistan yan hinek jê yanî hê nebûbûne dewlet, Di bin dagirkeriya Îngilîza û Fransiya de bûn û mesela wê çaxê mala Siûd Wehabî li wê hebûn. Şerê Osmanliya kiribûn xwe azad kiribûn. Lê yanî dûr bûn, dûrî vêrê bûn û û weke îro yanî dinya îro bûye weke gundekî biçûk hevdîtin û hevgihîştin jî Tune bû yanî gelek koşê Kurdistanê qiyama Şêx Seîd çêbûye û û li gorî felsefa mewcûd şikiyaye jî gelek pê Kurdistan hê pê nehisiyaye. Koşê dinyayê pê nehisiyana. Ji xwe Efrîqa yanî hê şerê xwe dikir li hember Fransiya Malik bin Nebî û Ebdulqadirê Cezaîrî û Umer Muxtar wan hê şerê xwe wê çaxê dikirin. Hê azad nebûbûn. Û Misir wê çaxê hebû. Misir jî di destê Qral Farûq de bû. Ew jî însanekî layîkekî firotiyê Îngilîza bû. Û weke me got yanî pêşî weke me got li gorî Îngilîza û Fransiya ku ev Rojhilata Navî parve kirin û perçe kirin û dabeş kirin gerek Kurd nebûna xwedî dewlet. Cî ji Kurdan re veneqetandin. Ê ev dewletê dijî di bin destê wan de bûn. Nehiştin yanî Ereb ne bi kêfa xwe bûn. Ereb wê çaxê mala Siûd û mala Wehabiya, mala mala Muhemedê kurê Ebdulwehab. Her du jî yanî di destê Îngilîza de bûn. Îngilîza zaten musaade nedikirin. Fransiya 30,000 eskerê dewletê ji Siwêrekê hatiye mucahida ew şikandine. Vegeriyana Edena, Fransiya ew di xeta Sûrî ku anha dibêjin Sûrî û Tirkî bi trênê anîne îstasyona Mêrdînê û di qublê Diyarbekir re yanî ketine bajêr wê çaxê ji hêla Mêrdînê ve yanî serhildan tune bû. Yanî destê dewletê de bû û rehet hatin ketine bajêr û yanî mucahida mihelek jî ji hêla deriyê Urfayê ve girtibûn, ketibûn ji hêla deriyê çiyê ve deranîn yanî 35,000 esker Fransiya ew ew gihandine Diyarbekir ji wan re. Û li gora Îngilîza yanî Şêx Seîd Ne Mistefayê Bêkemal zilamê wan bû. Yanî alîkariya Şêx Seîd nedikirin yanî. Weke me got Lenîn mesele ji hêla Sovyetê ve Mistefa Kemal yanî ne Mistefa Bêkemal ji ji ber ku komünîst yanî hizba komünîst li Tirkiyê serbest kir wan jî alîkarî da da dewleta TC'yê. Yanî alema îslamê wê çaxê kes tune bû, kesî serbest tune bû ku û pê bihise û bibêje bê waya serhildana edaletê, serhildana tewhîd û edaletê waya li filan derê çê dibe, kesekî wisa tune bû yanî. Ah, bi vî awayî. Seyda Malak li xwarê nivîsiye, vaya hate jor jî. Selam aleykum. Aleykum selam. Ka deqakê bi destûra te. Vay hatiye jorê dikare deng jî kê ji te re bêje cenabê were dixwazim tu wê dirê serrast bike. Dibê hangî însan topraxa başqe isim yanî te te gotiya te got Bakurê Kurdistan ê go bê gunê doxo te got Başûr ê go bêje bê Bakurê Kurd Îraq laleta Xwedê îca ew li vir li dijî te derket û malaye jî Di vir de jinekî li ser rawesta mesela mabesta te çi bû ew înkarkirina ayata Xwedê ye ku lanet lê tê an navekî normal hema ji dilî tê ew dike. Ez dixwazim tu bêje bera îhtîraza xwe bêje yanî bera delîla xwe jî pê re bêje. Heke sual dike bera suala xwe bike û heke yanî dawake wî heye bera dawa xwe bêje. Mela Emirhan fermo ke ku bi dev bêjin. Bi deng Selam bêjin. aleykum tekrar şeva mîna bi xêr û xweşî inşallah. Aleykum selam ser çavan. Min we godarî dikim wexta ku firset bine ez têm Mela Silêman ez godarî dikim. Hinek îtirazê min lê hene feqet ne vêga. Sadece vê kelîmê ku wisa bi min zehf giran hat. Yanî lanet temam. Pêxemberê Xweda aleyhisselam di ayeta de li kafira li zalima li fasqa dike temam. Pêxember aleyhisselam vanê ku rişwet dide û disen wa jî dike ew jî temam. Feqet min seh nekir ku tenê di vê meseleyê siyasî de dewlet de giştibin, sinirê we de giştibin. Îro girê doxiya sibê be Kurdistan, sibê Kurdistanê be Erebistan, Erebistanê be Turkistan. Yanî ev nav de giştibin, wexta ku nav de giştibin û temamê mesele hûn tev pê zanin îro her kes di şûna xwe de nerehet e. Zehf kesa ji va derê hicret kirine çûne Ewropa. Çima? Çunkî nerehet in. Ê hem Mislimanê hicret kirine zehfê wan. Û dîndara jî û kurda jî hicret kirine. Ê ser vê vê nehanê ku îro mesela wexta ku ez diçime dayrekî wexta bêm Kurdistanê yek bi yek ew ceza ye û sûc e. Û li vê derê wexta bêm gunê doxî seyda got laneta Xwedê li we bibar e. Yanî çi? Ew gotin xweşa min nehat, min xwest ez bêjim bira ya wêna teshîh bike ya jî bide bide fehmkirin. Yanî eger ku haşa Qesta wî ê ku Temam hate fêmkirin zimana malî înkar ava bike ê Mala ku Emirhan malî ava hate fêmkirin Ya tiş belê kerem bike seyda. Ya tiş. Yanî kî kî xerîtê erdê degîş dike? Xwediyê îqtîdarê degîş dike, ne tu degîş dike birayê hêja. Yanî îştexaliya me ne ji te re ye. Îştexaliya me ne te Kurdistan kiriye Guneydoğu û şemalê Iraqê û şemalê Sûriyê û te Qerebax kiriye Laçîn û çê Qereb te Kurdistana sor kiriye Qerebax û Laçîn û Nexciwan. Tu feqîrekî Xwedê ye yanî tu jî însanekî weke me ye. Çima tu xwe tevlî va îqtîdara dike? Çima tu gunhê wan ji xwe re tîne? Çima tu xwe dike şirîkê gunhê wan? Yanî wan şerîeta îlahî rakirine, wan hiqûqê însana temam binpê kirine. Ew herro qatil in. Muesseseyê zinakariyê heşkere didine vekirin û û didine ragirtin û û rêvebirin. Fabrîqê Iraqê bi vî awayî, fabrîqê bêheyayiyê sê koşê Tirkiyê ji Artvînê heta ku vegere Reyhaniya Antakya tev de bêemriya Xwedê Teala ye çi re tu xwe dike şirîkê van însanan. Ev in ê ku vî karî dikin. Ev in ê ku însana ji dîn derdixin. Ev in ê ku însana ji hiqûqa mehrûm dikin. Ev in ê ku xerîta erdê dirêj yanî diguherînin. Ma ji bo kufra wan û ji bo zulma Xwedê Teala nabe Ela le'netullahî alel-zalimîn fele'netullahî alel-kafirîn. Ê ku şerîeta Xwedê Teala rake û qanûneke di çûna wê xwe ne kafir e, ne zalim e. Pêxember dibê şeş mirov hene ez Xwedê le'net li we aniye, ez le'netê li we tînim û çiqa pêxemberê ku û Xwedê Teala wehî ji wan re şandiye le'netê li we tînin, melaîketê muqerreb jî le'netê li we tînin. Yek jê ev e el-mutesellitu ala ummetî bil-ceberût ê ku bi dîktatoriyê museletî ser Ummeta min bibe û rê nede wan û hiqûqê ji wan re riya hiqûqê ji wan re veneke, riya edaletê ji ber wan bigire, tewhîda Xweda Celle Celaluhu yanî xwe bike Firewn di şûna hukmê Xweda, hakimiyeta Xweda de. Evana ne carekê musteheqê lanetê ne, ev bi hezarê cara musteheqê lanetê ne. Yanî tu çû te got ez ji ku têm? Tu çû Îstanbulê ez xelkê Guneydoğu me. Tu ji yekî Tirk re bê ez xelkê Kurdistanê me wê te perçe bike. Belengaz, êsîr, em ne ji te re dibêjin birayê hêja. Tu jî belengazekî weke me ye. Heya me ji te tune yanî. Tu bi zor xwe dixe xwe nexe nav vê meselê. Xwe nexe şirîkê vê meselê. Xwe bike hevalê heqiyê û em û te yek in, em û te tiştekî dibêjin. Heya min ji te tune wextê ku ez dibêjim Yanî Xwedê Teala ji ê weke min û te re dibêje em warisê pêxemberan e. Weleqed erselna Mûsa biayatîna en exric qewmeke mîne'z-zulumati île'n-nûr wezekkirhum bieyamillah. Yanî miletê te cahil e, miletê te birçî ye, miletê te feqîr e, miletê te bindest e. Tu jî weke mesela Mûsa em tev de arî hev bikin, ev tev de tarî, tarîtî ne. Em ji vê tarîtiyê wan dixine ronayiya îmanê, ronayiya edaletê, ronayiya têrxwarinê, ronayiya dewlemendiyê, ronayiya xweşhaliyê. Yanî çima tu xwe te xwe tevlî vê meselê kir? Ev mesele fêm nekir. Yanî wextê ku ez dibêjim vî tiştî ez ne ji belengazê weke te re dibêjim. Ez ji xwediyê îqtîdara re vî tiştî dibêjim. Seyda metna hedîsê kalê dîsa bixwînê ew hedîsa ku Seyda gotî bi erebiya wê ew li ku dê derbas dibe û li weke wê merak Di Edeb-ed-Dînî we-d-Dunya Mawerdî Le'anallahu men gayyere menarel-ard. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Bele Seyda. Yanî pêxember ji Mekkê derket hate Medînê. Lê ma pêxember yanî tu carî xerîta Mekkê, xerîta Hîcazê yanî wextê ku pêxember lê welatê wî bû. Kêfa wî jê re dihat. Bi zor jê hate derxistin, ne bi kêfa xwe hate derxistin ku hate Medînê jî dîsa dixwest li Mekê vegere. Dîsa li ser rizgariya Mekê şert kir. Enti ehebbu bîladillahî îleyye welewla qewmukî exrecûnî minkî ma xerectu. Wextê ku ji muqabilî Mekê qulipiye gotiye tu li cem min ji welatê Dinyayê tevî şêrîntirî ji hemû erdê Xwedê Teala û heke miletê te ez bi zor ji ji hundirê te dernexistama jî ez dernediketim. Wextê ku sehabî hatine Medînê jî li ser sûka Ukaz û Mîcenne û Tufeyl û çiyayê Tufeylê û çiyayê Ebû Qubeysê şêr digotin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Bîlal Digot çi ela çi Euzubillah min şeytanirracim ji bîra min çû. Ve hel yebduwen li şametun ve tafîlu ela hel ebîtenne leyleten bi. Ukaza we çi axir û dawiyê dibe we hel yebduwen lî şametun we tefîlu. Pêxember dibe de'il qulûbe testeqir dibe Bîlal maleve te derdê me rakir dîsa bihêle bera dilê me bihedinin lo. De'il qulûbe testeqir. Mesele ne pîroziya Mekê tenê bû, mesele welatê wan bû, şîrîn bû. Mesela Pêxember dibe de'il qulûbe testeqir. Birayê hêja, heya keskî ji te tune, ez vê cemaeta me jî tev de mîna te feqîr û belengaz in. Ez vê va berê lanetê nadime vê însanê vê cema vê cemaetê û vî welatî. Ez weke mesela bîska digo me got em kevira davêjine şeytan ma çima hûn hûn her hal de gerek hûn li ser şeytan nexeytin. Ev Müsaade şeytanê insî ne min cennetî we nas. Eyda, hinkî dirêj bû. Heqeten Wefalî got, rast got. Tu mesele dirêj dikî û ez naxwazim kevma arayê de jî ji bo ku nebe ku sankî ez bi te re şer dikim, derdê min ne ew e. Tenê eger ez bixwazim şer bikim ez ê karibim Allahu alem. Feqet ez ne li wir im Xwedê zane. Sadece ew gotin te tefsîl kir tamam. Feqet xwezî te gotina feqîr belengaz hinkî heqaret min his kir. Xwezî te wê negotibûna. Kuro însanê bindest te feqîr û belengaz in. Inîşte elhemdulillah elhemdulillah ez bi nezaret ez narên min meselê. Ji lem ez azad im, ez serfiraz im û elhemdulillah şikir ji Rabbê alemê re ez halê ez ji halê xwe memnûn im, ji kerema Rabbê xwe re şikir dikim heyyek û qayil û razî ye. Tamam. Dolayısıyla ya mesela ku te got lanet tê barin ew kelîme zehf giran hat bi min. Ha te tefsîl kir xilas. Yani vê meselê ne hewce li zûm vekir. Min got ê va Seyda beyan kir got hedîsek ji ber xwe negotiye ê got hedîs bê mecbûr em qebûl bikin. Seyda ya min xwe ew ew kurdê dibêje ew kurdê dibêje em halê xwe ne memnûn in û Mela Emirhan hala tu vê peyvê tîne ser miletê jar û perîşan û ê ewam û ê bêçar û ê şivan û gavan û cotkar hala jî kê tu dixwaze bîne ser wan û tu peyva sere Seyda biguhara na keko na mela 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 Emirhan deqakê deqakê Seyda jî kesê go yasayê çê dika heqê Allahiyê îlahiyê ji Xweda distîne û dewletê bi rê ve dibe û yasayê çê dike wê lanet dike û Quran jî vê lanet dike. Tamam. Seydayê delal ew tamam. Ji xwe mesele min fehm kir tê min got ez ne ne min ez nayê minaqeşê û ne hewce minaqeşê jî pê ku îzeh kir malayî ava yanî. Tenê her du kelîme xwe jê negotibûna xilas yanî ew jî teqdîra wî ye xilas yanî. Heh. Tamam. Seydayê Emîrxan ez pirsekî zû kaç te bikem Seydayê Emîrxan. Ew heqas heqas Kurdê me mesela ser navê komînîzmê ser navê van tiştan bîne dînsiz ji dîn derketin seba çi? Çima tu tu neqlekî mesela tu seydayekî alimekî îslamê te negot ez ê heqê van însanan biparêzim heqê van çi tişt e ev dawa çi tiştê dikin yanê Kurd yanê îslam tu heq nade te van? Seydayê delal û mizane di va yayîna de diçim û têm. Şerê min bi ateîsta re ye, şerê min bi vanê ku dibê Quran bize ye ter bi wa re ye, şerê min vanê ku dibê hedîs hene bi wa re ye, vê me şerê min çiqas zalimekî ku heye bi wa re ye, feqet öncelikê min hene. Öncelika min pêşî ê ku neyarê Rabbê neyartiya Rabbê min bike, dûvre ê neyartiya Qurana min bike, dûvre neyartiya hedîsê min bike, neyariyan pêşiya bi wa re ye. Ev mesela Kurd û Kurdistanê, Turk û Turkistanê, Doğu Turkistanê û ê divana temama meriv kare xeber bide. Xalê Xalê Seyda insanê zimanê ew Xwedayê ku xuliqandî tu bi Kurdî xuliqandî kî tu xuliqandî ne Xweda Teala tu bi Kurdî xuliqandî bi ziman daye te. Ew insanê inkara bi zimanê bike ne inkara Xwedayê kiriye. Mêvanekî me heye keko me lavlav kir me me rica jê kir me lavlav kir weke mamostakî kurdî weke seydakî kurdî got temamê umrê xwe di ber ilmê de di ber mucadela Şêx Seîd de di ber dawa mezlûmî de derbas kiriye me lavlav kir me got ka salvegera Şêx Seîd û van biryarê nû ji me re me şîrovê wan ew ê wan me agahdar bike mêvanê me ew e em dixwazin ku em zehf mudaxile nekin belê seyda kerem kin. Hidayet Xweda rehetî bide na xwe. Mala va be ji bo heq da min. Înşallah meqseda min jî hate fam Bela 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 neçe. Te here ez dilê min diguvişa. Neçe Na na rehet be. Rehet be rehet be hiş te dikim Xwedê zane yanî rehet be. Yaw em jî ji te hiş dikin Xwedê em ji bê Xwedê ji te hiş dikin. Û te hemşeriyê min e te hemwelatbiyê min e û kêfa min ji te re tê tu însanekî dînê Xweda diparêze. Ka li peyama Seyda guhdar bike ya dawiyê got mesela te got wela onculix ya dîn ya min e ka gelo de mesela netew û dîn ji hev tê cudakirin nayê cudakirin em ji ehlê ilmê bipirsin. Asla. Kerem ke. Tişna bizê pê bigirim wilo deng nayê. Ji xwe ev peyva hanê bi du şikla tê kirin. Yanî berê berê vî camêrî min nedine xerabiyê. Qismek jê vê peyva hanê bi muxalata, bi demagojiyê bi ser Kurda de Yanî weke temamê ayetê cehenemê û kufrê bi ser Kurda de davêjin, dibê win Kurd in û win dawa Xwedê nakin, win dawa pêxember nakin, win behsa erdê dikin. Ev ji terefê zordara ve bi muxalete û bi demagojiyê yanî tê gotin û hatiye gotin. Gelek caran me guhê wan jî kişandiye yanî îcab bike wextê ku li Stenbolê me panel û sempozyum çêdikirin û ev tişt ji bo xatirê ku xapandina Kurda digotin me gelek cara guhê wan kişandiye. Û ji hêleke di de jî ji terefê Kurda de jî yan jî ji terefê hinek însanê ku ne Kurd in lê bi vê meselê bi vê rastiyê nizanin, ev îje cehalet e. Ev navê vê meselê cehalet e. Niha yanî em Quranê diparêzin ne wisa. Quran îmamê me ye. Em ê yanî di roja qiyametê, em ê di qebrê de, em ê di ber sekerata mewtê de, em ê di heqê Xwedê Teala de, di heqê pêxember de, di heqê Quranê de wê ji me were pirsyarkirin. Te îman bi Quranê anîbû yan na? Te çawa li Quranê mêze dikir? Baş e ma ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin we unsa we cealnakum şuuben we qabaile lî tearefû. Baş e ma ev ne ayeteke Quranê ye. Ma weke ku ev tişt temamê Quranê berpirsyarî tu li hember vê ayetê jî ne berpirsyarî. Ve min ayatîhî xelqus semawatî wel erdî ve îxtîlafu elsînetîkum ve elwanîkum. Ez hêvî dikim Seyda li ser min bes mijûl bibe. Na na ez ne nake ku ez umûmî dibêjim umûmî. Ez umûmî dibêjim. Wexta dibê ma ti ez xwe fehm dikim. Na na min behsa te nekir. Behsa te nekir min got ev peyv bi umûmî ev peyv bi umûmî wisa dibê tê tê vê me. Tu tu ji meseleyê derket. Yanî tu bawer bike berê min ne li te ye niha. Yanî çimku Kurd bi vê meselê gelekî têne xapandin. Baş e, yanî di Quranê de wextê ku Xwedê Teala dibêje we yu'tî kulle zî fedlin fedleh. Her yekê bê fezîleta we çi ye, heqê we çi ye? Xwedê Teala di Quranê de vê we'd dike û vê dide. Ma ev ne ne Quran e. Sûreyê Beraet Quran e, Qul huwallahu ehed Quran e, Fatîha Quran e û Quran e û Quran e û her tişt Quran e. Yanî ma ev jî ne ayetê Quranê ne. Wextê ku Xweda Celle Celaluhu dibêje wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekûmun nar. Yanî dilê xwe bi hindikayî jî bi hindikî jî dilê xwe nebijînine zalima. Xwedê Teala nabê zulmê nekin. Dibê dilê xwe nebijînine halê wan. Ma ev jî ne ayeteke Quranê ye. Wextê ku Xweda Celle Celaluhu dibê Weleqed be'esna fî kulli ummetin resûlen en i'budullaha wectenibut taxût. Taxût çi ye? Kullu ma tecaweze anil hed. Û hekeme bi xeyrî ma enzelallah. Yanî ma ev ne ayeta Quranê ye, ma ev jî ayeta Quranê ye. Zordarî li kî dirê be gerek tu li hember wê re be, Ellezîne amenû yuqatîlûne fî sebîlillah wellezîne keferû yuqatîlûne fî sebîlit taxût. Gerek tu li hember şer jî bikî. Gerek pêşî tu jê aciz bî. Tu pê re nebî, tu şirîkatiya wî nekî û gerek gava ku te firset bi dest xist tu şerî wî jî bikî. Mana ev tev ev tev de Quran e. İnna Allah iştera minel mu'minina enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne yuqatilune fi sebilillah. Ma di ku de yanî di di kîjan wehya kîjan pêxemberî de heye ku yanî em li mala xwe rûnên û hukmê taxût bimeşe û hakimiyeta taxût bimeşe û zordarî li ser dîn û dinyayê bimeşe û hiqûqê îlahî û hiqûqê însanî tev de ji erdê werine rakirin û ce ez bibêjim ez bê ez dînê xwe diparêzim. Ma parastina dîn çi ye? Parastiyê parastina dîn Xwedê Teala Sûrê Nîsa de reqema ayetê niha ji bîra min çû Inna enzelna ileykel kitabe bilheqqi litehkuma beynen nasi bima arake Allah. Bêguman me ev Qur'ana ha ji te re bi heqî şandiye, batil tê de tune. Ji bona çi? Litehkuma beynen nas, ji bo tu têxî anayasa, têxî qanûn, ser heyatê bidî hukimkirin. Nehêle hukum ji xeynî wê pêştir di heyatê de bi cî bibin. Gava bi cî bibin jî pêl wî hukmî kî û têxî bin niga, tu di bin nigê xwe de bipelêx. Ma dîn bi çi awayî tê parastin? Gelî cemaetê, gelî kurda, gelî dinyayê. Ma dîn bi çi awayî tê parastin? Leqed erselna rusulena bilbeyinati ve enzelna me'ehumul kitabe vel mîzane liyekûmen nasu bilqist. Bi sond me temamê pêxembera şandina bi mucîze. Her pêxemberek me nîşana pêxemberiyê pê reşandiye ku ev qasidê me ye. Me bi çi çi bi we reşandiye? Bilbeyinati ve enzelna me'ehumul kitabe vel mîzan. Me ilm şandiye pêşî ilm, edalet û ve enzelnel hedîd û me quwet şandiye. Dînekî bê edalet, dînekî ku di warê ilm de miletê xwe têr ilm neke, dînekî ku quwet vê re tune be û hema kî bê û karibe Quranê bişewtîne û pê lêke û ji heyatê dûr bike û heq her heqaretê lê bike, dînekî wiha ji cem Xwedê Teala nehatiye gelî Kurda, gelî dinyayê. Dîn quwet û edalet û ilm e. Yanî sosyologê Mislimanî vê esrê de weke Elî Şerîetî û Seyîd Qutb dibên sê lingê dewleta Îslamê hene çawa ku sê lingê dewleta şirkê hene. Lingê dewleta şirkê yek firewniyet e, îşkence ye, yek qarûniyet e, maldarî ye, kapîtalîstî ye, yek belemî ye yanî meletiya bi sextekarî ye, şêx û meletiya bi sextekarî. Sê lingê dewleta Îslamê jî hene, ew jî dîsa yek ilm e, yek edalet e, yek quwet e. Ma dîn çawa wê bê parastin gelo? Ma ez çawa karim bibêjim bê ez dînê xwe diparêzim, ez behsa erdê nakim. Ê deka bere yek bê bûzdolabiya min ji mala min derxe, bê ma ez behsa bûzdolabê dikim yan na? Bere yek bê namûsa yekî birevîne, Ma kuro çi elaqê te ji namûsê heye dîn li dînê xwe miqate be. Ma ev, ev peyv kare were gotin. Mana ev jî Qur'an e. Mana ela la'natullahi ala zalimîn ev jî Qur'an e. Xwedê Teala daîmî di Qur'anê de dibê mustad'efîn û mustekbirîn. Qale ellezîne stud'ifû ve nurîdu en nemunne alellezîne stud'ifû fil ardî ve nec'alehum e'immeten ve nec'alehumul warisîn. Ev jî Qur'an e. Ayeta çara ji sûrê Qesas e. Em dixwazin ku însanê di ser kîjan axê were bindestkirin, Em dixwazin minneta xwe lê bikin, qenciya xwe pê bikin, kerameta xwe pê bikin, em wî xelas kin ji wê bindestiyê. Em wê ji em wan ji wê bindestiyê xelas kin, em zalima di bin lingê wan de bidine pelaxtin, em wan di şûna zalima de têxine cîgirê xwe û rêvebirê heyatê. Ve numekkine lehum fil ardî ve nuriye fir'ewne ve hamane ve cunudehuma minhum ma kanu yehzerûn. Ev jî ev jî ayeta Qur'anê ye. Başa mal وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Ev jî ayeta Qur'anê ye. Wextê ku Harûn Mûsa çûye çiyayê Sîna û Harûn li cem miletê xwe maye Samirî golik fotrafê golikê ji wan re yanî zêr helandiye û xistiye heykelê golikê jê çêkiriye. Îdî Harûn bi wan re şer nekiriye. Wextê ku Mûsa hatiye gotiye, Ma ma mene'eke ya Harûnu iz ra'eytehum dallû ellâ tettebi'enî. Çi nehişt gava ku van wisa kir û Samîrî wisa kir û van jî da dû, çi nehişt kir ku tu wan nehê wan bihêlî û û were cem me. Çi nehişt? Û Harûn çi dibêje? Qale yebne umme inne qale yebne umme la te'xuz bi lihyetî ve la bi re'sî innî xeşîtu en teqûle ferreqte beyne benî Îsraîl. Bê kurê diya me ne porê min bikişîne û ne riya min bikişîne. Tu sûcê min di vê meselê de tune. Heke ez bihatama Yan jî min li vêrê şer bikira tê bigota ez çûm û te benê te cihû berra ber hev dan te miletê zarwê Yaqûb te berra ber hev dan û te bi hevdane kuştin. Ji tirsa vî ewayî min deng jî nekir min şer jî nekir. Ev jî gotina pêxemberekî ye û Xwedê Teala gotina wî ji me re weke Quranê di Quranê de Xwedê Teala ji me re. Yanî miletekî weke xelqê Filistînê weke xelqê Kurd misilmanê wî heye sosyalîstê wî heye Û heye û heye û heye û heye. Ev milet rabe bi hev keve û ev zordar hê bêtir pê li serê wî ke. Ku pêxember Harûn îro di nav Kurda de bûna yan jî di nav Filistîniya de bûna. Wê negota kuro law ma xezeb li we bûye hûn şer dikin. Kuro law ka destê xwe bidine hev weke wesîqa Medînê, weke Hulful Fudûlê destê xwe bidine hev û xwe ji bin zordariya vî zordarî derxin. Ma ne ev jî Quran e birayê hêja. Gelî cemaetê, gelî Kurd e. Û cewla dirêj ez yanî beecî. Baş e mala we ra balê cûdî bavê cûdî heqê xwe helal ke. Deqakê Mihemed deqakê bavê cûdî heqê xwe helal ke min peyva te qaskê dibirî ji ber got. Hatiye birayê Telal û em birê hevin inşallah. Ez hêvîdar im te dilê xwe negira. Na ya em birê hevin. Fermo tu jî û bavê Serqan jî yek ji we îca kerem kin pirsa xwe Seyda bike. Zor spas bila bavê Serqan kerem kim. Yani Seyda ez dixwazim vê bêjim. Seydayê Selman Xwedê ez dixwazim vê bêjim. Niha tu Xwedê ke tu bê ilmê ku te xwendiyî bî. Tu bê ilmê ku te xwendî bê Qur'ana ku te xwendî tu rast ji min re bêjî. Şêx Seîd ji bonî Qur'ana Kerîm, ji bonî şerîetê asilmîş bû an ji bonî kurdîtiyê asilmîş bû? Ax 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 la hewle we la quwete illa billahil aliyyil azîm inna lillah we inna ileyhi raciûn. Keko her hal de Xwedê zane te serê meselê de me gudarî nekiriye tu pişt re Seyda hatî. serê ewil de ez yayînê de me ez moderatorê Seydayê Malazda ma Seydayê Malazda gundiye ev dûna. Ê birayê hêja ma çawa ma çi re tu vê sualê ji min dikî? Yanî gerek ya eşter bibêjim Şêx Seîd dawa şerîetê dikir û hîç eleqê wî ji Kurda tune bû wê dilê te Belê dawa şerîetê dikir, dawa Quranê dikir û dawa Îslamê dikir bak Seydayê me dawa Îslamê dikir kesinlikle dawa Kurdîtiyê nekir dawa dînê Hezretî Muhammed ku ji Hezretî Muhammed re hatî dawa wî dînî dikir. La hewle we la quwete illa billahil alî. Keko birayê hêja te ew dînê ku Muhammed Xwedê Teala ji Muhammed re şandiye te ew fêm nekiriye keko bera li ba Mela Abdullah bibe telebê Mela Abdullah bera Mela Abdullah wî dînî bi te bide naskirin. Ji kerema xwe te ew dîn nas nekiriye. Ez gundî me jî. Ah, te ew dîn nas nekiriye keko. Bi bi wê Qur'ana te îman pê aniye û û bi wî wî Xwedayê ku Qur'an kelamê wî ye û bi wî Xwedayê ku Muhammed bi pêxemberî şandiye te te dînê ku Xwedê şandiye te fêm nekiriye. Ew şerîeta ku Şêx Seîd ji bo wî rabûye jî te fêm nekiriye. Çima? Yanî çimku min ev ne bi kurmancî got û ez daîmî jî vê ne bi kurmancî dibêjim. Însanekî ku bibêje bê Şêx Seîd ji bo şerîetê rabû û heya wî ji Kurda tune bû wî dîn fêm nekiriye. Rast. Însanekî ku bê Şêx Seîd dawa Kurdistaniyê kiriye û heya wî ji şerîetê tune bû wî Şêx Seîd fêm nekiriye. Çima? Yanî çima? Çimku Şêx Seîd melak bû. Şêx Seîd şêxekî terîqetê bû û Şêx Seîd 10,000 kitêb di kutubxana Şêx Seîd de Şêx Seîd navê wan li ser 10,000 kitêbê xwe kitêbeke biçûk çêkiriye. Navê wan dibêje, navê muellifê wan dibêje, navê tarîxa wan dibêje. Li ser 10,000 kitêbê di hundirwê kutubxana xwe de yanî encex di cîkî weke Eşamîle de îro peyde dibin. Şêx Seîd gava ku Kurdistan bistenda, ev memleket bistenda qanûna Încîlê li vê rê bar nedikir. Medenî qanûna Îswîçra ne netanî li vê rê bar nedikir. Şêx Seîd mele bû, Şêx Seîd alimekî dîn bû. Yanî em insan in. İnsan û heywan. Heywan mana çi ye? Mana sax. İnsan saxekî mudrik e. Yanî bi zimanê mantiqê em jê re dibêjin heywanê natiq. Yanî saxekî ku tişta fêm dike. İnsana wextê ku insana naxwe sax e jî û naxwe bîr jî dibe. Madem ku sax e û madem ku bîr dibe naxwe insan e. Em ji van re dibêjin bi zimanê mantiq û felsefê em dibêjin mutelazim. Her du du tiştê ku bê hev çênabin. Her du du tiştê hevî ku bê bê hev çênabin. Însanekî ku yanî ne sax û û ne ehlê bîr û baweriyê be nîne, yekî sax û ehlê bîr û baweriyê ku însan be nîne. Şerîet û temînkirina heqê însan, şerîet û serxwe serxwekirina Kurdistanê, serxwebûnkirina ziman, Azadiya heyatê, azadiya hiqûq ev her du bê hev çê nabin. Ku şerîet hebe ev ê ji wê pê re hebe wextê ku şi ev ev tune be wê çaxê şerîet jî tune. Şerîet dîn şerîet e. Şerîet çi ye? Hukmê îlahî, hukmê xwedayî ku di heyatê de bi cî dibe, anayasa, qanûn. Dewlet, tevgerandina dewletê, tevgerandina heyatê. Şerîet mana rê û rêbaz. Şerîet di lûxetê erebî de ew riya ku meriv diçe heywan û însan diçine ber çemekî ya diçine ser kaniyekê, ew riya naskirî, riya kaniyê û riya çem, riya avê belî ye. Şerîet jî riya Xwedê ye, ew rê belî ye. Riya ku însan wê çawa bi were îdarekirin, riya ku wê heyat çawa were parvekirin, roja ku riya ku wê çawa hiqûq werine parvekirin, riya ku ziman wê têne tê de bêne parastin, wextîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Ayeta 34 ye, 24 ye ji Sûreyê Rûm. Ev jî Quran e. Destê te sax bê. Çima çima 22 ne 22 ye, 22 bû mala. Sûnd nexwe, sûnd nexwe. Nebe bi wê Qur'ana te xwendî û yanî Şêx Seîd dawa Kurdistaniyê nedikir. Ew sond li sibê gereke ku sibê li te bû ro gerek ya tu sê ro rojî bigire û ya jî tu deh feqîrê kurmanca tu Mela Fuat li vir e. Mela Fuat li vir e, Mela Fuat. Gereke tu kefaretê sonda xwe bide. Sedal viroma viroma gode. Belê tu li vir e keko tu ji zû ve hatiye jorê te pirsê te hebin kerem bike. Wallah hingî kengî key Seydo behsa hemî tiştkî kir ez xulamê Seydo me. Seydo zaten ayeta suretê Nîsa 150 xwend. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bilhaqqi litahkume beynen nasi bima arakallah. Seyda ew ayet xwend Xwedê ji Seyda razî bê. Sûretê Hucurat de jî Seyda ayeta niha Bismillahirrahmanirrahim Estaizubillah Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu faslihû beynehuma fe in bagat ihdahuma alel ukhra feqatilu lleti tebgî hatta tefiya ila emrillah fe in faat faslihû beynehuma bil adli veqsitû innallaha yuhibbul muqsitin İnnemel mu'minune ihwe Seyda Mumin hemî birê hev in. Lê belê ew biratiya ku îro dewamî em bi wê biratiyê hatin xapandin, welew olî de, welew netewê de, welew ew tiştê de seyda. Em dewamî di vê ew tiştê de hatine xapandin. Seyda zaten ji wê de jî ew tişt kir. Pirsa min ne ev e seyda. Pirsa min ev nefs. Û ev kibir me kû ve dibe Seyda? Çi me kû ve dibe? Kibir? Kibr û nefs. Kibir, kibir çawa ne û nefs çawa ne Seyda? Çi ku hemî bin wê kibrê û bin wê nefsê de însan tevê vê va tengasiya de Seyda. Yanî ji bo Belê Seyda. Yanî Mela Abdullah kefaretê sondê ji vî ji vî gundiyê xwe bistîne. Mam Seyda wê bide wê bide temam wê bide wê bide ne xerîb e ev însan ne xerîb e Seyda ev însan însanekî dilsoz e min fêm kir yanî hata ew ê di wir de hate gelayanê li ser mesela Mela Emrullah ev tişt Dengê xwe berz kir tişt nabe ev însan ji malê ye. Xwedê wekîl be ev zilam pir rast e. Eyn wek Delalo ye wek Mela Evdila ye. Fikirê wan hema yek in û wek hevdu difikirin. Eyn xwe şik got û rehma Xwedê li gora dê û bavê wan be. Te jî Seydayê Wefalî. Eynî weke te ye Seydayê Wefalî. Wê bi Seydayê Silêman bersivê dê wela ez ez jî ez ez diçim biaxivim. Belê fermo bavê cûtî me mafê te xwar heqê xwe. Hatiye birê. Niha Seyda gelek axiftineke gelekî giring got. Bê erd tu neşê şerîeta Xwedê avakî. Ew erd çi xema ku navê wê Kurdistan bê. Bo nimûne piştî Xulefa Raşîdîn el Erbaa piştî pêxember silavê Xwedê li ser bin Piştî Ebû Bekir Sidîq û Umer radiyallahu anhu ve erda Uthman bin Efan îla axirî. Piştî va her çara sehabiya hevalê pêxember rida Xwedê li ser wa be, xîlafa Umewî hat. Xîlafa cemaet ji min tê digihês mamosta Abdallah dibê zanin xîlafa çi ye temaşvanê te. Belê tê digihîjin tê digihîjin tev alim in mala ne Xwedê te. Na na êd ne êd lifê de guhdarî me dikin kekê min ne êd gêstê de. A xîlafa Umewî hebû. Xîlafa Eyûbî hebû, Xîlafa Uthmanî hebû, Xîlafa Allahumma salli ala Nebî efwen. Xîlafa Eyûbî hebû, Xîlafa Ebasî hebû, Xîlafa Fatimî hebû, Xîlafa Uthmanî hebû. Ê çi xema Xîlafa Kurdistanî jî hebe? Bila qala Allah û qala Resûl bê û şer'a şer'a Xwedê Teala bê. Yan jê tu dijî şerîetê yan jî tu dijî navê Kurdistanê. Yanî mişkile û sedem çi ye tê de ku hebe bo nimûne? Gelî cemaetê ez dixwazim îca ev di vir de hat mecbûr e ku ez vî tiştî bibêjim. Ev mamosteyê kurdî, ev seydayê seydalera, ev alê ilm û irfanê 50 sal ev tişt hate kirin û ez şahid ji bê Xwedê 50 sal berê, 45 sal berê ev tişt daîme ji oldara digot Ew oldarê gava ku olê bixwaze û mafê vî mezlûmî nexwaze wî tiştek ji olê fam nekiriye. Ew kurdê ku mafê kurdîtiyê bixwaze bêje bê wela ol dijminê me ye ew jî dijminê kurda ye ew dawa kurd û Kurdistan nake. Ev daîma ev berxwedan û çalakî û li dijî vî tiştî derketiye. Û keko gava ku meriv li Quranê dinêre û li jiyana pêxember dinêre, ew kesê ku îro vî mezlûmî û olê cudayiyê di nav wan xe, bend û senda di nava wan xe, hûn bizanibin ku tiştek ne ji netewperestiyê û ne ji olê jî fam kiriye. Her du yek perçe ne keko. Êdî ev peyvê dijmin in, bi zanebûn ev îqtîdar û ev tiştê sereke ku vî tiştî xistiye nav me, evanakê hem bi navê nijadperestî hem bi navê olî vê peyvê keko yek tişt in, yek tişt in. Seyda tu rast Belê Seyda kerem ke peyama xwe yî dawî û şîretê xwe yî dawî ji bo me kerem bike Seyda. Peyama min î dawî ev e, Ji xwe yanî rê û rêbazê me diyar û xuyan e. Em ê ji îro pê pêştir em ê çi bikin? Em a bi vana daîmê me bîra hev bînin. Esas yanî divê daîmî meriv gava ber yanî cihê ku me rê gava xwe bavîjê meriv bibîne Tesbît bike û gava xwe bavîjê. Mezinê vê ummetê daîmî yanî wisa gotina meriv afaqî pir nefikire. Pir zêde bi xiyalî nefikire. Lê belê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku ji Mekkê wê koçberî Medînê bibana, Mesele gelekî dirêj ez ê hema bi serê rêza pê kevim. Suraqa ji terefê muşrika ve yanî gotibûn kî Muhammed ya bi saxî ji me re. Bîne ya jî bikuje em ê sed deveyî bidinê. Suraqe pêxember dî û hespê xwe bezand, hespê wî qomê de çû xwar û welhasil muwefeq nebû ku pêxember ya bigire ya jî bikuje û teslîm bû yanî misilman bû di wî halî de. Got ya Resûlullah yanî Qureyşiya sed deve bi min re gotibûn. Û vayê min tu nebir, min tu nekuşt û min tu bi saxîzî nebir. Ka ji tê çi bide min? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got em ê jî bazinê Kisra bidine te. Bazinê Kisra yanî êş împeratorê Sasanî. Got em ê jî bazinê împeratorê Sasanî bidine te. Û di dewra Umer de wextê ku Medain hate fetihkirin, Dawa heqê xwe kir û bazinê Kisra bi fi'len danê. Ji wê qebîlê ji bo xatirê dilxweşiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê li herba Xendeqê kevir derket lê xist got Bismillah got Xwedê Teala miftê Şamê dane min. Bismillah lê xist got Xwedê Teala miftê Roma dane min ev bi şiklî. Ez vêya li gorî ayetê Quranê dibêjim li gorî ayeta çara ji sûrê Qesas. Ji gorî ya çara ji sûrê Îbrahîm. Ve men qutile mezlûmen feqed cealna lî welîhî sultanen nizanim ayeta sûrê Îsra nizanim reqema wê niha nayê bala min. Li gorî gelek ayetê Quranê Xîlafeta Kurdistanê di axirê zeman de wê çê bibe, Kurd wê bibine hakimê dinyayê li ser esasê rêbaza wehya îlahî. Bera ev di bîra we de be, di xeyala we de be û vê not bigirin û ji qebîla ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî carna wisa dilê misilmana xweş dikir. Yanî Kurd wê bibine hakimê dinyayê li gorî van ayetê Quranê, çunku miletê ku îro ji sal û zeman ne dirêj bi qasî Kurda kesêk ev belengazî nedîtiye û miletekî ku bi dinyayê bêxwedî yanî miletê Rohînka û Kurd îro li dinyayê kes li ser wan naxeyde. Lê ê Kurdan ji zû ve ye yanî ê Rohînka piştî Myanmar bûye dewlet ew zulma Bodîsta li ser wan dimeşe ê Kurda ji sedê sala ve ye. Li gorî îfada Quranê û wehya îlahî Kurd wê bibine hakimê alema Îslamê û wê bibine hakimê vê cîhanê û hûn tev de sax bin, hûn tev de bi xêr û xweşî bimînin. Xwedê emrê te dirêj ke. Dayê Abdullah tu gelek temaşvan hene gotine min bi erebî nivisîn. Bes bêjme Seydayê Abdullah dikarê biş vê weşanê tu belake ser YouTubeê Seyda? Bele bele inşallah me. A belake ji ber ku gelek axivnê dîrokî tê Dilê te sax be Seyda min ji bo Kurda xêra xwe hetî ji me dua bik û Xwedê ji te razî be. Seyda ez pirsekê bikim hêştine çû Xwedê ji te razî be Seyda. Ew Seyda hedîsekê pêxember heye ew hedîs çi mane tê te mesela ew hedîsa dibêje tişta birayê mesela însanê misilman ji bo birayê xwe yê mumîn tişta ji bo nefsa xwe bivê ji bo wê kesî jî ki nexwaze nevê yanî baweriyekî kamil neaniye ne bûye xweyî îmanekî kamil temam. Ev çawa yê dê te mane kirin yanî Wala alimê îslamê nabe îmana kamil. Îmana kamil çawa ne Seyda? Tu dikar ji me re bêjî Seyda. Gelek hedîsê weke vê hene. Mesela la yu'minu ahadukum hatta yekuna hewahu tebe'an lima ci'tu bihi. Heta ku dilbijîna we yanî bijokiya dilê we nebe mîna wehyê hûn nabine Misliman. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi. Kes ji we nabe xwediyê îmanê heya tişta ji xwe re dixwaze ji birayê xwe re jî nexwaze. Çima? Çunku insan tev de birayê hev e. Tewhîd wehdetê dixwaze. Madem Xweda xaliqê tenê ye, mexlûq jî tev de birayê hev e. Mexlûq jî tev de ebd e. Ku ebd e em birayê hev in. Tişta ez ji xwe re dixwazim gereka ji vê camîê tevî re bixwazim. Wela yanî Îmamê Newewî ev şer rîwayeta Muslim e. Îmamê Newewî wextê vê hedîsê mane dike nabe îmana kamil. Lê hay demê be îmana kamil. Yanî ev jî krîtereke îmanê ye. Yekî ku mesela. Mesela wextê ku yekî bi camiyê demîst û pêxember ku her dewlek av bi ser dakin û wî nevî nexeydînin û bihêlin bera îhtiyacê xwe biqedîne. Go ya Rebî rehma xwe li min û Muhammed bike û li vanê vê rê neke. Pêxember go na na rehma Xwedê Teala am e. Rehma Xwedê Teala we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Dînê Îslamê, pêxemberê Îslamê Temamê kaînatê re rehm in. Û gelek hedîs û ayetê di vî warî de divê em ji hev re bixwazin. Sanî Seyda nitaebên bes e cem û dereng Seyda bi rastî. hin insan meselen bêjin dema tu behsa heq hiqûqê Kurdan bikey mesela ji bo Kurdan tiştekî daxwaz bikey em bêjin misilmanê xeyrê Kurd yanî heta Kurd jî Yanî dijî vê hedîsê diderkevin. Yanî mesele ne ana gor vê hedîsê ne ev çawa ne tu misilman in an ne misilman in. Yanî dilê me ji ber ku em di vî welatî de ne û em pêşî li gorî îfada Quranê û hedîsê em mesûlê vî welatî ne. Lê ku ji vî welatî derbas be dilê me bi xelkê Filistînê ve ye, bi Rohînka ve ye, bi Keşmîrê ve ye. Ev jî birayê me yî însan in, birayê me yî dîndar in, ji mensûbê dînê me ne û însan in. Lê li gorî îfada Quranê tiştekî ku şêx û melayê kurmanca fêm nekiriye û di ser re gav dane, Heke em dawet dawê dikin pêşî gerek em dawê li Kurda bikin. Wa endir eşîretekel eqrebîn. Heke em xêr û sedeqa didin gereke xêr û sedeqê me ji welatê me re bin. Wa yeselûneke mada yunfîqûn qulil efû. Efû yanî tişta zêdeyî te. Tişta zêdeyî te qûtê îyalê te, qûtê cîranê te, qûtê gundiyê te û wilo. El-Eqreb fel-Eqreb. El-Eqrebûne el-ewlewne bil-me'rûf. Hedîsê pêxember. Heke tu cîhadê dikî Ya eyyuhellezîne amenû qatîlullezîne yelûnekum minel kufar. Pêşî şer bi wa kafir wa tağûtê ku we hukm dikin. Ê ku bi we ve ne. Heke tu mucahidî lazim e tu li vir cîhadê bikî. Tu dawê dikî lazim e tu miletê xwe hişyar bikî. Heke tu tu dixwazî qewm ji bin bin deste bin desta xelas kî weke Xwedê Teala ji Mûsa re dibêje en exric qewmeke mînez-zulumati îlen-nûr we zekkirhum bi eyyamillah gotibê ev şerîeta Mûsa bû inne fî zalike leayatin li kulli sebbarin şekûr heta qiyametê. Bê tu çi ye lazim e tu di vî welatî de bikî. Tu zanakî baş î zanîna xwe li vî welatî xerc bike. Mucahidekî baş î di vî welatî de cîhadê bike. Maldarekî gelekî baş î sexî gerek tu sedeqa xwe bide vî welatî. Û li gorî îfada Quranê ev û hûn sax bin heta derseke me yî dijî înşallah me bi hev re bin. Gelekî germ bû û sibê civano me qada Şêx Seîd înşallah. Heta derseke din subhaneke la ma allamtena inneke entel alimul hakim. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وخيرته من خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحابته وقرابته وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وأتباع كل أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفذ بمن الخير وخير. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام رحمة خدا دې باوې ته. Aleykum selam destê te ran Mr. Seyd. Ez jî ez ê axiftina xwe dubare kim û ez ê dakevime xwarê Seyda Ebdullah Zêvî dikim tu ji bîr neke tu belakê ser YouTubeê da ez ê ez jî ez ê min em ê muşarekê li gel bikin inşallah û em jî belakin Facebook de Instagram de me belakin bi rastî Seyda behsa dîrokeke xweş kir inşallah ji bo te me Kurdê me jî çi Rojava be çi Başûr be Bavê çi Bakur be ew Cûdî jî Bavê wê Cûdî guhdar bikin. Seyda bişopîne Bavê Cûdî. Aa ez şirta şopê ser her du çavê min te anî bîra min wellahî ha ser çavê min. Te baş e se cemaet ez Tu jî Kurdê Hesekê yî, tu Kurdê kîjan kîjan ez ji Seyda ji Tirbespiyê me. Heh, tu Tirbespiya mala Haco. Erê berê ya mala Haco bû ra erê. Seyda xelqê kûj derê ye welleh min gelek Ez merak kir. Tirbespiyê berê Rojava me. Seyda xelqê Êlihê Êlihê. Belê. Maşallah. Ew Tirbespiyê xweş. Ehmed dê bavê te Seyda tu Seyda Bilal nas dikî gundê Bêcirmana? Bilal, Bilal, Ramzan. Seyda Bilal. Ew Seyda. Seyd qala Seyd Bilal dike Seyda. Seyd Bilal gundê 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 Seydê Bêcirmana. Erê erê çawa Seyd Bilal Ev zatekî camêr ji wir çûye ha. Ev Kalkê camêr min ji a wir çûye. kalkê min a kalkê min a. Heta te gelekî xweş û ya Seyd Bilal û ya temamê Bêcirmanê. Tu camêr kurê camêr ay destê te sax be. Belê. Emanetê Xuda bin. Xwedê ji te re be. Barakallahu fîk cezakallahu anna kulle xeyr. İyyake. Ve iyyakum bi nef'in cezîl inşallah. Biiznillahî teala. Cemaet ez jî lêkborînê dixwazim Seyda. Heka hinek pirsna min pirsna ji min bikin ez hazir im. Bavê Cûdî te heqê xwe helal kir min peyva te qas kir. Bavê ya Ji ber birayê ku tu ji delal malê ye ha ji ber ku tu Erê ji erê malê. birê mam ne xerîbin em birê inşallah hatiye çi nîne kekê min. Em ne xerîbin mamosta Abdallah û cemaetê me te birayê Dilbirîn em hemû birê hev in inşallah. Wala em tev ev civata îşev em tev spasiya mala Avla bikin ku bû sebebê vî tiştî Erê Xweya vêga wala Xwedê xizmeta ji Teala me re kir. Xwedê Teala Xwedê xêrayê xêrayî binivîsê. binivîsîne Xwedê emrekî dirêj bide Seydayê mala Avla. Allahumma amîn Xwedê Allahumma Teala ji we razî be Xwedê Teala xêra ewil Xwedê Seyda xêra te jê bine Seyda. Allah Teala qebûl ke înşallah Xwedê ji we razî be. Allahumma amîn. Bes e Seyda em ku jî xatir bixwazin tişkî ku hûn bibêjin heye kerem bikin heke na Wallah Seyda ma me çi bêjim tişkî Dilbirî ba saeta te xweş mala we teva ava Xwedê heyra. Teala xêra we te de qebûl ke siba înşallah saet 5 û nîva li meydana Şêx Seîd li Amedê Xatirê we hemû wê ser destê civîn we İnşallah. li ser bîranîna Şêx Seîd Mela mela şehadeta Avla wî xêra çêbê. xwe xêra xwe tu weşanê li wê dê zindî biweşîna. Ez ê berê biweşênim bi zina Xwedê. Ha te her hebî lo. Saet 50 Wala ha Seyda. ji bo wî wilo sefereke min e dirêj hebû min sefera xwe jî betal kir. Na gidî dev ji sefera xwe berde. Ew Em ê weşana xwe bikin em ê bernama xwe em ê guhdarî bikin û em ê înşallah bi riya xwe dewam bikin. Nexwe Tamam îro ez saeta bi we rê xweş. diketim. Ji bo wê min riya xwe betal kir. De Xwedê xêrat jî binivîsê Seyda. Xwedê ji we razî be. Hemel dê bavê we. De cemaet ez ê ez ê ême xwarê mêne kêf û xweşiyê de şeva we tev de bimênê xweş. Ser serê qusura me efû kin hekam heqê neka de şaş û bin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey patri ve tevda. Seyda mala te ava Xwedê xêra te qebûl kir. Seyda Seyda ez jê xatir bixwazim mala te ava Xwedê xêra te jê bêne. Bi bêne xêr û xweşê de şeva te me re xweş Ehlen ve sehlen Allah Teala xêra we tevda qebûl kir Xwedê ji we razî be. Li Amedê li Amedê siba înşallah saet li 5 û nîva 5 5 û nîv li meydana Şêx Seîd dera ku ew û hevalê xwe 46 heb 47 in hatine şehîdkirin ji ber ku serhildan cîhad û qiyam li hember laîqlik û demokrasî û komunîzmiya qanûn û nîzamê urf û adetê ku ji kafira hatine nav me de anîne nav me de li hember wa qiyam kir îdî hatine şehîdkirin. Înşallah siba ev seyda wê wê dirê civînekê bikin wê xeber bidin bîranîna Şêx Seîd bikin jê re dua bikin. Bîranînek înşallah wê çêbê. Kesê îmkanat û derfetê wî hebê werê Amedê Diyarbekirê li meydana Şêx Seîd beşdarî vê bernameyê programê bê baş e Allah Teala xêra wî qebûl bike. Me li gelê temaşevana me di xêr û xweşiyê de mala we tev de ava Allah Teala xêra xwe qebûl bike. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز و بانگەوازیە مەهری داوی ئەڤ حەمد و پەسن هەرجی اللە هێرمون بۆ رب عالمین.